Ez têkil hev kirim vê. Ne derkeve bersivayê nede. Bersivayê nede ya bersivayê nede. Gelê camêra êvara bixêr biha معلم بها تشاوي معلم بها شاوي باشه Kê ser çava Rewajî bixêr be. Ya keke babê babê mani ez têkil hev bîme bawer bike ez îcarê şûm. Na na zane Nizar. Telefona marê zan çi çi dixwazin ji me Nizar Nizar. Kuro dest مباشر kiriye viya şawa çêbû kî pêlê kiriye. لا حول ولا قوة إلا بالله. خيو نزار دبيت حاضر به أما دست به بكن. بس كي كي بس مباشر كي دست به بجو لايف. كري لايف. والله اللايف انا ده دست به بكن هو. بقرا بقرا كاكا. لا لا زاغرم زاغرم طنبورة جنتي بها اما انا ما دست به بكن اما دست به بكن. الو حاضر طنبوري وبعد طنبوري انا جبنا بابي ماني. لا لا خلاص از دست پێ بکەم تەمام ئەزێوە تێخم پشت. وتنو عراق. مایه قومی کرد زمان ناشکی و دانای تو به زمان ناشکی و دانای تو به زمان کس نده کردن بره کس نده کردن بره کرد جنده بر جنده به قطا کبی آلا کردان جنده به قطا کبی آلا کردان هم خوردن رنگ تو شورشی. Kunadiyan medarişan Serdikın kunadiyan medarişan Kesneri kurdum mirin Kesneri kurdum mirin Kur şimdirim Şimdi be feta geli ala kurdan Şimdi be feta geli ala kurdan Hem kurdin Merya u key mütrefin Din iman fadiman her iştiman İman Paliman kurdu Kurdistan Kesnedi Kurdinleri Kesnedi Kurdinleri Kurd şimdirin Şimdi ve vetakeli ala Kurdan Şimdi ve vetakeli ala Kurdan Lavi Kurd ra Bu yeserfi ve şiran Babı neşindekin Taci cihan Babı neşindekin Taci cihan Kesne kurdum birin, kesne kurdum birin, kur cindirin. Cindi ve feta gevi ala buradan, cindi ve feta gevi ala buradan. Ordunun hep hazır o amadene, can feda ne can feda, her can feda, can feda ne can feda, her can feda. Aman dilo, aman dilo, derde yare tibe kulo. Aman dilo, aman dilo, derde yare tibe kulo. Can aşkı ave dilo, dilo kezeb tebun kulo. Yar bu gulaz bu melbila, aman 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 dilo, aman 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 dilo, derde yar tibe kulo cane dilo, aman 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 dilo, aman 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 dilo, derde yar tibe kulo cane aşkı dilo. Li nav bexça meşî û bireket Por wek herîr li ber biket. Ji nav bexça meşî û bireket Por wek herîr li ber biket. Canê min ma û dilêm peket Dil wek tîr û kevan liket Serem çû hiş û akilo Aman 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 dilo Aman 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 dilo Ji derdê yarê tu be kulo Canê eşqê avê dilo. Aman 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 dilo Aman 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 dilo Ji derdê yarê tu be kulo Canê eşqê avê dilo. Ji nav gulan derket meştê Wek horiyan nav biştê. Ji nav gulan derket meştê Wek horiyan nav biştê. Ji gulan hilm û bîna xweş tê Midî kember daye piştê. Hesa hinar kem bûn şilop Aman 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 dilo Aman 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 dilo Ji derdê yarê tu be kulo Canê eşqê avê dilo. Aman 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 dilo Aman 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 dilo Ji derdê yarê tu be kulo Canê eşqê avê dilo. Temaşevanên hêja, bînerên xoşvî û delal êvar baş. Îro Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê di bernameya Vedenga Awazan re xelekek taybet dide di derbarê bîranîna hunermendê bi nav û deng. Ez nabêjim nemir, bi nav û deng çingî sax e Mihemed Şêxo ê ji we re pêşkêş bike. Min hewl daye ji gelek herêmên cuda gurzek hunermendên rengereng bên xweş bidim hev û em ê hewl bidin bi wan mêvanan re, bi wan gulan re ronahiyê berdin ser huner û cefaya vî lehing, vî lehingê nemir. Û ez spasiya destpêkê hêjayê ku ez spasiya hewl û hevalê me yê ku li ser kontrolê yê me re diwestin Mamoste Abdulbaqî Huseynî û rêzdar Mamoste Xurşîd Elêwî. Ez bi hêvî me ku em demek xweş bi hev re biborînin bi pirsên we û têbîniyên we bêguman bername geştir dibe û xweştir dibe û rengtir dibe. Çingî me bîranîn rastî gelek giranbuha ye. Mihemed Şêxo hunermendek, ne nabêjim tu mamosta, hunermendek nêv me de dijî û her wextî me re ye, bi hestê me dileyîze. Bi deng wî dengê xweş bi hestê me dileyîze. Û me germ dike û ruhê netewa me bêtir kûrtir dike. Em ê niha xêrhatina mêvanekî xwe di mêvanê me werin ê baş be. Mêvanê me îro gelek in, heger kêmasî jî derba me re çê bibe, me re derkeve, ê hûn ê li me biborînin. Em nêzîkî 12, 13, 12, 13 kes in. Ji bo wê yekê 100% kêmasiyê. Ê derkevin. Gî kêmasî dernekevin dêmek em kar nakin. Divê kêmasî peyda bibin û şaşî jî me re derkevin me bibihorînin. Belê. Gelo hunermend niyê me, mêvan niyê me amade hene hûn bînin. Û ji kerema xwe temaşevanên hêja ez vê jî bêjim ya herî baş serçava hunermendê me yê hêja birayê delal Baha Şêxo te ez bi xêratina te dikim dilek germ te pêşwaz dikim. Rastî te em vê êvarê te em te giyanek xweş da me, te moralek xweş da me. Hevalê hêja, muzîsyen, hunermendê hêja, mamoste ya bê hemdê min mamosta derdikeve. Ez naxwazim bêjin hunermenda mamoste. Miço Kendeş ser çava bi dengê xwe yê xweş, bi muzîka xwe yê xweş û mamoste Ebdulxenî Leylê ser çava hatî. Hîvî me ku em bikarin Bi hev re roniyekî berdin ser Belê, min bi xêratina we kir hûn çi dixwazin bêjin dest pê kir bi xêratinê. Baha min ji te dest pê kir bira. Min gote tu bi xêr hatî. Tu çi dibêjî? Xêratina me teva kirî. Ez jî bi xêratina we dikim mêvara û dibêjim êvara û xêr û êvara her kesê bîner û temaşevan bi xêr be û silav û rêz Ji bo we teva û êgê ev bername ji organîze kirî û haziriya wê kiriye bi rastî jî destxweşiyê li we dikim û ev derfet da me û ez gelek hevalê xwe jî îşev bibînim bi riya pê ekranê televizyona Peyv TV de helbet ji xwe li dev me wekû malbat yan jî wekû birakî Mihemed Şêxo Heger ez vedigerim beriya 32 sala rojek şînî û xemgînî lê lê piştî 32 sala di roja îro de ez dibînim navê navê bîranînê piçikî bi me giran tê ez dibêjim heger mirov vî navî biguhere di salên pêş de wekû pêşniyar ez dibêjim rojbûna Mihemed Şêxo be çimkî kesekî mirov dibêje nemir yanî Zindî di nav mirov de çi bi hestê xwe be, çi bi berhemê xwe be, çi bi dengê xwe be, her kesekî ku mohra xwe li jiyanê hêla be û bi taybetî kesê hunermend gava ku rojane de deng deng û awaz û stranîna miletek bi melyona guhdarî dike, dêmek piştî 32 sala ew kes di bi canê xwe û bi dengê xwe di nav me dijî sax e û nemirî. Ji bo vê yekê jî Bêguman. ew kesên tên jî ew kesên bê tên ji bîrkirin me wana bîr tînin. Îca Sedî ez sed. ez dixwazim destpêkê jî bibêjim ji ev 32 sal ez her spasiya wan kesa dikim ew ê ji roja pêşî de ku bi bê vexwendin bê bê dawename ku ew merasîmê ku mero ana Kaseta vîdeo ya merasîmê cenaze Mihemed Şêx Omero lê dinare, pêşawa ew milet di hundirê sê saeta de bi bê vexwendina kesekî ne partiya û ne malbat û hûn tev dijê ji min bêhtir dizanin ke mesela ne medya kurdî hebû ne ragihandin hebû heta belkî di taxê me de di taxê giştî di telîfon peyda nedibûn çawa ew milet di hundirê sê saeta de wilo wê hejmara pir xwe giyandiye ku beşdarî merasîmê spartina xakê a Mihemed Şêxo bibe, ji bilî wê na ew hejmara pir, ez dibêjim belkî hejmareke bi 10,000 jî ê ku heta ji Kobanê rê girtibûn ji Amûdê û Serê Kanî wana lê hêzê ewlekariyê bûn rêgir û nehiştin derbasî Qamişlo bin ez jî em cê piştgirina agadar bûn. Ez heta roja îro spasiya wan kesa dikim û her kesê heta roja îro ev bi 32 sal ku ji malê xwe rê dikirin dirin ser gora Mihemed Şêxo wî vejîn dikin ez yek bi yek destê wa û çavê wa maçî dikim. Hunermendê me yê hêja. Rastî min nexwest bibirim. Em ê hewl bidin ku li ser van mijarê ku te kerem kirî di nava pirsa de em ê werin bi rengek fireh ser biaxivin. Tenê ez ê têbîniyekî me heye li ser va gotinê te. Gi tu behsa milet dikê. Spasiya ez dibêjim, belkî ez li vajiyê gotina te derkevim, Mihemed Şêxo milk û malê gel e, milk û malê milet e. Milet ji xwe re derketiye pêşiya hunermendê xwe. Tê weke ez bigirîm ha. Ez gelkî derbarê Mihemed Şêxo de ez qelibim. Rastî ez yek carê. Ji ber di roja wilo de ez tev li hevdû dibim. Mesela Ne tu tenê tek de Ez belê Mihemed Şêxo rastî min Partiya Milet dikim ez dibêjim Mihemed Şêxo milkê milet e ez xwe şermezar bîn ku ez xwe bikim xwediyê Mihemed Şêxo ye. Bawer bike. Eynê eyn bi rastiya ev. Gelek spasiya te dikim. Tu gerek vê nefsa piçûk mûnîzîk be. Mamosta Ebdulxenî tu çi te me xêrandina te kir. Tu çi dibêjî? Êvar baş, êvar baş. Ez gelekî kêfxweş im bi amadekirina vê programa hanê îro roja pîroz. Û bi rastî çiqas em bipeyivin hunermend Mihemed Şêxo mezin e ji yanî ji wek rokê mezin e wek dinyakê mezin e û di wijdanê milet de ye û em ê îro gelkî ser va mijarê wilo ê wijdanî biştaxilin ser wînakê derfet hebe heseb wextê ke ji me dest nekeve. Ez spasiya we gişa dikim ê li pişt kontrolê û ê hazir jî ez û ez gelkî kêfxweş im û em hêvî nikim karibin wek tiştên gelkî xweşik çewq bidin lê dê wan qorzî qorzîkê arad û gundadê û vay em amade nin û inşallah em kêfin û kêfan gibiha got ku evaya rojbûna hunermendê mezin Mihemed Şêxo ye. Pênc saniya de min wilo talî bi erebî min danîbû bes hema zê car dî bêjim lê waya wilo dilê min dimayî wilo min doh ji birayê xwe yê bihar jî danî yani min danî min got ev kesê han wijdan şe'b neqî. Belê Kurdî dikarî bêjê. Ana min ji te re bi ser jimîn. Îca ez ber ser jimî dora wijdan şe'b neqî. Kurd Bê li bavê man henekê xwe mewkê vê mihelî wî nizanim Kurdî biaxivin. Belê. Yani wilo ketef yani û derfet ji te birayê. Belê. Gelek spas. Belê. Wijdana milet ya zelal û wijdan Kurdî bi rastî ez Kurdiye çi zimanê diye nizanim. Ya zelal bi rastî jî ew e. Hunermendê me yê hêja Miço Kendeş tu me xêratina te kir. Tu gotinekî dibêjî? Dizanî ev bi rastî rojek pîroz e. Ez silavê xwe li mêvanê te jî dikim, hemî mêvanê te û bînerê te. Çi xwe ez ne dibêjim mamosta û ne dibêjim nemir, Mihemed Şêxo zindî dilê me de, di dîroka me de. Mihemed Şêxo wek hunermend ji bo min girêdayî zaroktiya me, girêdayî xortana me, girêdayî Belê. Hisên Tewfê tiştek got gelekî bala min kişand. Got dengê Mihemed Şêxo wexta me rot bîsê wek mesajê ji guhê me ro re çêdike, wek guhê me ro rehet dike. Yanî ew kûraniya dengê wî, ew nermbûna dengê wî bi rastî ku carekê me ro bibîsê me ro nema ji nema ji guhê me ro derdikeve. Yanî dengekî wek mamosta Baha got dengekî mora xwe heye, dengekî haziriya xwe heye, dengekî ku li kur me ro bibîsê me ro zanê ev e. Ez dibêjim belkî Mihemed Şixo çi stranê bibêje, a kê dibê bira bibê. Eger mero nebîstibê mero nizanê, mero we bê awî ye. Yanî tenê gotinan biguhêrê û bibêje, bi dengê xwe bibêje, mero we bê awî ye. Ji ber ji ber vê ku yanî hizûra wî û û yanî gelekî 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 hazir e di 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 guhê mero de wexta ku mero dengê wî Bêguman. Bêguman. Gelek gelek spas ji gotina te re. Tenê li vir têbîniyek ez bêjim îro helbestvanekî yê me yê hêja li welêt çû ser dilovaniya xwe. Nizan li vir e li welêt e nizan çi ye. Helbestvanek hêja Hecî Hecî Ebdulkerîm. Navî bêjim Hecî Ebdulkerîm belê fermano. Xwedê Teala rehma xwe lê bîne û cihê wî behişt be û em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin. Spas bo kekê Baha te zû navê wî ji min re got. Baş e kekê Miço gelek spas ev gotinê we xweş bûn înşela bi xêr û silamet em ê di nava pirsên xwe de jî van pirsan ji we bikin. Miço kendeş gelo Yani zart qusirê em efû bikin te çixalete bibirin bes ez dixwazim ez peyvkê bêjim ji temaşanê gel me çopînin heger yani muşareke bikin yani ev rûpelê xwe ew jî li binya mobayla xwe lê binerin muşareke bikin belkî em bibin yani ana belkî bi hezaran e bes belkî bibin bi sed hezara yani ji kerema xwe re dost û meriv û heval û kes hij hunermend dikin heger yani muşarekê bikin muşarekê bikin. Rûpelê xwe dijî ne bes li me temaşevan bikin bes divê hûn rûpelê xwe jî muşareke bikin qisora me efû bikin çareya te birî kerem kir. Na na qusî tune kêmasî tune min ê bigota te jî got te zûtir anî bîra me bi kurdî jî dibêjin dabeş bikin yan jî belav bikin dabeş bikin belav bikin û û elmanî jî bêjin teilen. Fe ji bo vê yekê erebî jî ji xwe te got em hîvî me ku kesê ji me jî hez dikin û ji xwe bêtir Mihemed Şêxo hunermendê me hemiya û xizmet gelek ji me re kiriye ne kêmasiye ku em hemî vê bernameyê belav bikin ser Facebookê xwe. Mala we û mala te jî ava û ya wan jî. Di vir mamoste Ebdilxenî Leylê, ez ê pirsekî li vir ji te bikim, gelo tu wekû kesek tu wekû kesek gundiyê Mihemed Şêxo û dost û nasê mala mala wî, bi kurtasî tu dikarî çi ser malbata wî ya piçûk û ya ku paşê mezin bûyî, tu çi ji temaşevana re dibêjî? Derbarê vê xalê de. Belê, spas ji bo te ji bo pirsa te yê germ yanî. Ew xwe yanî em malbatikin belkî bavê me di dua sisiya yekê em zarokê apê hevdûn in û yanî gundê me jî em sînordaşê hevdûn in bi rastî lê nû Mihemed Şêxo ji dayik bûye li gundê Xecokê û ême em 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 ji gundê Berkon in di Berko hen Berkê Leylê Berkê Şêx dora Xecokê nin. Yanî em sînordaşê hevdûn û wek gundkî nin û eslan em malbatikin yanî bi xwe. Bes ez karim wilo bêjim leno yani ew Muhammed Şêxo karîzma kwîna heye. Yani hududê mervantiyê û hududê hunermendê û hududê heta welatparêziyê karîzma gelkî wilo unique heye li dora vî vî karakterê hanê bi rastî tiştî tişkî ecêbê yani. Nizane deng ji Deng baş e. Deng baş e. Deng baş tê. Deng baş tê de baş. Belê. Ez ê em ê derfet hebe dûra deqeyek bê de ez ê çîrok mirokin me yî malê çêbûnê birayê birayê me re û me re û ca me û bavê me re Belê. Çêbûn. Xwazim qala wana bikim bes Ma ana dixwaz qala we bikim. Baş e, na ez ê ez dixwazim her pirsekî bersiva wê tu bidî ji me re. Min min behsa wekî we gotî qala. Min behsa malbata wî mala Mihemed Şêxo ya kiçik ya piçûk. Em bêjin piçûk em bêjin kiçik. Ya kiçik û paşê çawa ev malbat mezin bû. Tu Çi dikarî bêjî ser vê vê mijarê? Nizam pirsa min zelal e an jî na? Pirs pirs zelal e yanî ema vay biha min mestir e yanî ew bêtir jî karê bes yanî Mihemed Şêxo tedî yanî ji mala em ji wartê mala yanî mala mala Doqo mala Erfê Doqo û çend ailê dijî dora wana hanin ê wek bi fexdin dorin û bi eslê xwe yanî axe ne û xwe carkê berî 4-5 sala Nîzamedîn Arîş vêkê hefla çêkir bû London ez hazir bûm û hema wilo nas kir ke piçkî wilo yanî mervantî heye û gelek pirs ji min kirin. Ana wilo hat bîra min silav û rêz jê re jî Fejmir got ku kînê feqîrên nûrmend wexî yanî Mihemed Şêxo yanî ji mal mezinayê. Ji bilasl yanî axe ne. Lê yanî wê fetra ki hat bi ser edî piştî mesela Abdulnasir piştî ki ew stîla ser erdê mero kirin û em jî yanî fetra wilo bi zehmetî hat bi ser ser miletê me di wê mentiqê bi şekil am yanî. Yanî piçkî wilo hal hal halê me nexweş ketibû yanî. Erdê me jî giş ji me. Bûn dûra bûn bûn cotkar û yanî ziraet kirin û erd digirtin û pambo dişandin bi vî şeklê hat. Ji xwe malbata malbata Ehmed Şêxo ew bi xwe ji Xecokê ne yanî ji gundê Xecokê ne û bi xwe bi eslê xwe yanî bi eslê xwe yanî ême em aîla me wana îca em em êstilînin yanî em êstil û midyat yek in yanî cizûrê me ji êstilê ne yanî. Em yani ew muhemî êstilê ew cizûrê me yê êstilîn belkî cizûrê me yê belkî 300 salî yani belkî hinek tiştên wilo Siryanî jî merhebin bes gelkî kevna wa yani lakin em Kurdê midyadê ne em malê me êstilên yani em êstilînî ne ev nisbê malbatê Belê. Baş e gelek spas ji me re ya herî giring ya herî pêwîst vê demê Mehmed Şêx we. Mal têr be, mal hejar be, hejariye derbas kiribe, di perîşaniye derbas kiribî, her aile, her malbat di va jiyana xwe de têrbîn û feqîriyê dibîne. Mehmed Şêxo heger te behsa malbatê û êlê kir, Mehmed Şêxo hûn hemû rakirin. Mehmed Şêxo îro min derek dî de gotiye, Mehmed Şêxo ser nexşeya Kurdistanê bûye çiyayek bilind. Her kes Mehmed Şêxo dibîne. Mehmed Şêxo bûye stûnek yê vê nexşeya he ya netewî di aliyê çandî û stranê de. Ez ê niha herim hêla Miço Kendeş. Spas bo bersiva te mamosta Ebdilxenî. Hunermendê me yê hêja. Tu dikarî ji me re ji temaşevana re bêjî giraniya Mehmed Şêxo di hunera kurdî de çi bî gorî dîtina te? Giraniya Mehmed Şêxo di hunera kurdî de çi ye? Bi her hal Mihemed Şêxo yek yek ji yên herî giranbiha ye di di hunerê di hunera kurdî bi giştî û di hunera Rojava de bi bi taybetî. Yani Mihemed Şêxo gelek gelek tiştên nû anîn anîne holê ku ew tişt tune bûn. Yani Mihemed Şêxo bû wek pirek Kê di navbera nifşê kevin de û nifşên bi dû wî de hatin. Yanî Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif, Mehmûd Ezîz ev ji navên di li Rojava de ew bûne pirekê di navbera ên kevin û ên nûh de. Yanî him tiştên kevin nûh kirin û him jî rê ji ên ji nifşê nû re vekirin ku tiştên tiştên gelekî yanî tiştên tiştê Mihemed Şêxo na çi çi dengbêjê me yê ê Rojava kî bê kî dibê bira bibê tiştek ji Mihemed Şêxo tê de heye tiştek ji Seîd Yûsif de heye tişt piçek ji Ji Mehmûd Ezîz tê de heye yanî ev na û bi taybetî Mihemed Şêxo dengê wî û şêweya wî şêweya wî ku li tembûrê dixist tembûra wî gelekî gelekî cuda ye. Yanî tiliyên wî bikaranîna tiliyên wî ne ne tenê ji ber ku tiliyê wî dirêj in yanî ne ne ez dibêjim belkî ne ne ev tenê ye. Mihemed Şêxo wek bi nerîna min wek min dît Diçû kê derê bi xwe re tiştek ji wir dianî. Mesela çû Libnanê bi xwe re tiştek anî. Çû Kurdistana Başûr bi xwe re tiştek anî. Çû Kurdistana Rojhilat bi xwe re tiştek anî. Çi tiştê dibihîstin jê re dibûn tiştek. Ji ber vê Mihemed Şêxo wek wek xezîn bû wek xezînakê. Yanî bîranîn bîrê bîrên wî wekî zakira wî zakirak musîqî gelekî xurt bû. Yanî tiştên wext dema ku mero li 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 Mihemed Şêxo guhdarî dike bi rastî Kurdistan hemî tê de heye. Bi rengekî ji rengan Kurdistan hemî di stranê wî de hene. Ji bilî Kurdistanê jî Herêmên der û dora Kurdistanê ew jî tê de hene. Yanî Mihemed Şêxo bû wek wek çawa dibêjin bû wek pêxemberekî aştiyê û muzîkê di herêmê de. Ji ber vê giraniya wî gelekî gelekî giraniya wî gelekî û pêwîstiya wî jî heta hebû. Mihemed Şêxo dûre di aliyê gotinan de Mihemed Şêxo giraniya wî ne tenê giraniyak muzîkî bû, giraniyak netewî bû, giraniyak ji alî ku çawa meselen tekstê xwe û nivîsên xwe, nivîsên ku ji ku ji nivîskaran distandin çawa hildibijartin, ew hilbijartinên bi rastî tiştek tiştekî gelekî giranbiha ye ku ev ku ev qesîde di zemanekî de digotin ku em hîn di dema Fatima Salih Axa de bûn û Lênûrê û Xurfanî û em di wê yanî di wê derê de bûn Mihemed Şêxo anî gavek bi kirin kirin deh gav ev jî ev jî Yanî taban ne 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 ji xwe hatiye, ne ji xwe ser ne ji xwe ji xwe ber hatiye. Ev na tiştin sedemên wê hene, guhertin çêbûn di herêmê de, guhertinên çêbûn, çûne Libnanê, çûne deran, geriyan. Erê ez dirêj nakim, ez bes vê vê hevokê bibêjim û erê ji ber vê. Guhê min tê rehetiya xwe bisîne. Erê giraniyek giraniyek wî gelekî bi rastî gelekî gelekî û bandoreke gelekî mezin li ser hemî kesî ê bibî ê nebêje heta hevalê wî. Yanî carna rehmetî Seîd Yusuf qala wî dikir, mero dibî mero digot belkî ew xîrê heye di meseleyê de. Yanî ew jî rêz jê re digirtin yanî tevî hevalê wî jî ê ku pê re kar dikin jî yanî şade bûn ku Mihemed Şêxo li der û dora xwe ne tenê bi însanetiya xwe ne tenê bi mewqifên xwe û mewqifê xwe ne tenê netewî. Belê. Mihemed Şêxo ti caran bi du peran de neriviya, ti caran xwe nefirot, ti caran ev ev tiştekî gelekî û li ser ya xwe ma ne bi rengekî em dibê em Kurd seraşk in, çi dibe bira bibe em seraşk in. Ne wisa bû Mihemed Şêxo seraşk bû bi mewqif, seraşk bû difikiriya çima seraşk e. Yani ev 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 jî tiştekî baş e. Mihemed Şêx yek wek dibêjin eyqûnek ji eyqûnê Kurda. Bêguman. Û ê jê hez bikin ê jê hez nekin ev tişt ji dengê wî ya behsa min hunera wî ev tiştekî dîne Mihemed Şêx gelek gelek tiştên kevin bi me nû bi me nûh kirin. Yani ê min belkî bi rengekî dîn belkî mamosta Baha bi vî rengî nabîsê. Ez dibîsim ku Mihemed Şêxo dengê dengê Hesenê Cizîrî di muzîka wî de heye, dengê Mihemed Arif di muzîka wî de heye. Tevî ku gotibû dengê min ne weke wa ye, dengê min ê Cizîra Botan ez nexwe naxwazim bistirêm wek wan. Lê gelek stranê wî hene bi alî wan de diçe bi rengekî gelekî xurt. Ji ber vê giranî giraniya Mihemed Şêxo ti kes nikane hiç bike û ti kes nikane paşguh bike û ti kes ti kes nikane bibêje na. Ê ku şêweya ez bi xwe şêwe şêweya Mihemed Şêxo nastirêm. Dengê min û wî ne ne nêzîk hevdî. Tevî vê jî gelekî gelekî rêza min jî re heye û gelekî yanî ez hesab dikim yek ji bavê me ji bavê me hunerî. Her bijî ji te re. Divê bêguman ser gotina te, divê ku kesê wekî te cuda divê hemî renga di bexçeyê çanda kurdî de peyda bibe. Yanî Miço Kendeş, Seîd Yûsif rehma Xwedê cihê wî behiştê de be, Mehmûd Ezîz, Tehsîn Taha û yê di wî yê dî bi hezara hunermendên gulên rengîn û bêhnxweş in di vî bexçeyî de. Divê hemî core hebin. Hemî yek bin jî nabe. Lê di vir cudaya ku heyî, cudaya ku peyda bûyî li gorî Mehmed Şêxo te behsa wî û û Seîd Yûsif û û Mehmûd Ezîz û û nizanim kî her bijî ji wa re yê sax Xwedê temenek dirêj bidê wa. Mehmed Şêxo di nava pirsê min de yek heye. Mehmed Şêxo di nava hemî buxçeya, buxçeyê awazvana, buxçeyê helbestvana, buxçeyê hunermenda jî geriyan tişta ku gerek ji doza wî re, ji rêbaza wî re Mehmed Şêxo ew anî. Ez gelek spasiya te dikim ser vê va bersivê xweş. Hêvî me ku temaşevan carek dî tayîlin bikin, belav bikin, biweşînin ji bo wî bigihê ber destê hemî Mehmed Şêxo Hunermendê hemî malê ye, hemî kurdekî ye. Ji kerema xwe heger amade be em stranek ya Miço ya Mehmed Şêxo bi dengê hunermendê xwe bibihîzin. Miço Kendeş. Heger stran hazir be. Maqê çavê te kanînem Kul û xemal ber dilçîne Maqê çavê te kanînem Kul û xemal ber dilçîne Çava veke û tu bimezînem Çawa felek te dixapînim Bese girî besa şînem Neke girî nilorînem Neke girî nilorînem. Ma xişavê te kanîne neke girî nelorîne neke girî nelorîne. Belê. Li vir kekê biha tu merayî. Tu Di vê roja heya pîroz, ji gel re pîroz rastî jî ev roje çi ji te re dide nîşan, çi bi te re dide xuyakirin? Belê. Kekê kekê biha te dengê min bihîst? Kekê biha dengê min dikî? Dengê te hatibû birîn cem bi rastî Belê. û dengê strana birayê me dengê birayê me mamoste Miço jî stranayê deng nehat bi carekê re eger eger cem cem guhdara bikî wilo bê divê hûn dubare bikin. Meke gî melo ew strana xweş dihat min tabean gelek xweş dihat. Belê. Min pirsek ji te kir Min pirsek ji te kir, deng dihat temaşevana. Min pirsek ji te kir, min got ev roja heya pîroz çi dide nîşan ji te re? Vê roja heya em dibêjinê koçbarkirin û hinek ji me dibêjin rojbûna Mihemed Şêxo. Tu dikarî çi ji me re bêjê? Çi ji te re dide nîşan? Berî ez bersiva te bidim ez pêşî spasiya birayê xwe mamoste Miçokendeş dikim ji bo wan axiftinê Tu jî mesaj bû û tiştêkê bes ez ê gotinkê dil awîna zêde bikim berî ez bersiva te bidim kekê Nîzar. Mihemed Şêxo birayê Mihemed Şêxo digo got ez neşim ez nikarim wek wek dengbêjê Cezîra Bota bistirêm ez bi dengê xwe stranê wa dibêjim. Ez birayê xwe fêm kir. Yani wek te kerem kir dengê Hesenê Cizrawî Mihemed Arif wana giş Di awaz û stranên Mihemed Şêxo peyda dibin. Lê Mihemed Şêxo ev bersiv da digot ez hîç nikarim wek wa strana bêjim. Lê ez bi dengê xwe ez xwe naêşim bi dengê xwe dibêjim. Spas ji bo axiftinê te û te şîrovekê xweş da û pîroz bû bi rastî zelal bû. Ji xwe kekê Nîzar ew helbestvanê îro koça dawî kir Hevalkê min û dostkê min bû. Min dixwest ez berî te bi rastî ser saxiyê ji malbata wî nar bişînim di riya ekranê televîzyona we re. Sed silav li giyanê wî be û serxweşî ji bo malbata wî û zarokê wî na ji bi rastî mirovekî kurdperwer bû, welatparêz bû. Xizmet û keda wî na jî gelekî heyî. Salê heştêyî de min wî na hevdû nas dikir û me karekî hunerî jî vedûr kiribû. Heval ewana ne hunermend bû lê di koma xela de beşdarî wê komê dibû, alîkar û piştgiriya wê komê gelekî kir di wextê me de yanî. Ez vegerim ser bersiva te ji bo te û temaşevana û bînera. Wek min destpêkê jî got yanî rojeke pîroz e û rojeke xemgînî ye ji bo me wekû malbat. Lê em ana çawa miletek û her dost û heval biçûk mezin li her cihî xwe dibînin di vê rojê de gi simboleke wek Mihemed Şêxo wek te fermo kir çiyayekî bilind gi her her mirovekî Kurd di nexşayê Kurdistanê wîna dibîne em jî ji xwe cihê şehnazeyî bo me wek wekû bira wekû malbat wekû wekû Kurdek. Ji bo me, ji bo me wekû bira Mihemed Şoxo ji min re min ne wekû bira pêwendiyê min wîna wekû dibistaneke, dibistaneke hunerî, dibistaneke welatparêzî, dibistaneke çawa ez jê fêr bûm. Ez jê fêr bûm gelek. Pêwistiyê jiyanê ye, pêdiviyê jiyanê ê rojane, mêranî, helwest, mêranî, helwest, rastî. Ev tiştê min li dem Hemed Şaho dîtin, helbet bandora wî nagava li min bûye, lê di riya stran û awaz û pêwendiyê wî na û kesayetiya wî na, şexsiya wî na li gelek mirova bûye, nemaze û xaseten bi taybetî kesê ku ew pêr jiyane, pêr ew dîtin yanî. Ez carî dibêjim hunermendî ji bilî vê na lê kesayetiya Mihemed Şêxo ji hunera wî na meztir bû bi gelekî. Kesayetiya Mihemed Şêxo ew hunera giana û belkî bi 50 salê dijî paşerojê em ê ser bisekinin kesayetiya wî ew huner afirandiye. Ne hunera wî na, ne hunera Mihemed Şêxo Mihemed Şêxo çêkiriye. Şexsiya Mihemed Şêxo kesayetiya wî na, di helwestê wî na de û di rastiya wî na de, di baweriyê wî na de hunera wî na afirandî û wê bihêle ji ber zanebûna wî wek kekê mamoste Miçoken de şîrove kir ez naxwim gotinî bizîvirim. Hemed Şêxo hunera wî na hilbijartina wî na ji helbesta re ji gotina re ne ji xwe re hatiye, ne ji valabûnê hatiye. Belê rast. Em helbet wê cê serbilindayê rojek pîroz bo me û bo gelê me her çar perçê Kurdistanê. Baş. Her bijî ji te re. Ez gelek spasiya te dikim. Li vir de ez dixwazim heger tu amade bi tu ji me re strangî bêjî temaşevan bendî stranan e. Kekê Baha tu tê bikarî. Êm strana kekê miço nehat guhê min divê ez lê guhdarî bikim. Niha em ê em ê pirsekî min dixwest tu bêje carê dî niha perça duyê ya strana miço kekê miço strana wî amade ye. Ê carek dî perçeya duyemîn em ê bêjin. Zane ez birayê xwe bêjim yani em dixwazin wilo ew ev bernamej em tev de ne hevalê me nî hunermendêk nehatin em wilo wek şevhêrkekê derbas bikin pirs û stran û gotin û hem jî bîranîn bîranînê ê ê ê bi ken hene û ê şîniyê û xemgîniyê hene ez ê gelek tişta bînim ziman yanî bera tiştin jê ne diyarin ji we ve yan kesî nebîstî em dixwazin wilo ji ber min got min ne rojek şîniyê rojek rojek şahiyê rojbûna wî yani. Bêguman. Lema me jî te stran xwest. Tê vê jî me re an na. Ez ê bêjim bes bibûrin wele wek min gava dî ser telefонê min ji birayê xwe re got min got Erê, belê te ji min re got. Bes vê em dengê te bikin. Yani Yani divê huzûra te em dengê te bikin baş. Hem jî piştî ew kesek pê nekeve ew mesela nexweşiya min û wegişa 20 korona ez êşandibûm. Yani piştî wê na belkî min xweşik raneşî tembûrê û min stran negotin lê Keko, Gava ji min ez xwest berî ez te ana mecbûr bim lê ez lêborînê berî ez bisirêm lêborînê dixwazim heger heger kêmasî çê bibin bi rastî. Ez ji berî te pêk hetme jê xelas nebûme kerem kir. Fermo. Ji xwe stran ji helbestên helbesta Nemir Bêbuhar û awazê ê Mihemed Şêxobayê Felek di sala 85 de Wê kasê ji xwe min pêr li kemanê ser min kemanê dixist dişenî. Kasê de 85 tomar kiriye. Bijî. Şeva tarî li min reş bû li ber min rê çêwer şaş bû gelî kûrin çiya tev da li min baran û baweş bû şeva tarî li min reş bû li ber min rê çêwer şaş bû Gelî kûrê çiya tev da li min baran û baweş bû. Nema rehnî dibînim ez. Çi sersem bûm çi gêj bûm ez nema rohnî dibînim ez. Çi sersem bûm çi gêj bûm ez me rê winda kirin tevda. Di deryayê xemanim ez, di deryayê xemanim ez. Me rê winda kirin tevda, di deryayê xemanim ez, di deryayê xemanim ez. Nema karim bikim sabrê ketim ahîn û nav zecrê Nema karim bikim sabrê ketim ahîn û nav zecrê Hejarî pir li min zor kir gelo min girt çawa ev rê Hejarî pir li min zor kir gelo min girt çawa ev rê Gelo min girt çawa ev rê Gelo min girt çawa ev rê. Eve yarê li min wer kir, li min barê xeman bar kir. Eve yarê li min wer kir, li min barê xeman bar kir. Felek jî bûne yara min. Li gel dijmin bi mir şer kir Felek jî bûne yara min Li gel dijmin bi mir şer kir Li gel dijmin bi mir şer kir Li gel dijmin bi mir şer kir Wey Mala felekê ne ava. Her bijî 300 carî ji xwe pirsgirêk ew e ku Li rê nin li ber mirov werin girtin û felek jî alîkar bibe. Felek bêbext e gelek cara. Gelek cara alîkariya mirov dike lê felekê felekê û û û û û zemîna me Mihemed Şêxo ji me re afirand. Û gelek spas. Saeta te xweş. Ez ê vegerim Ya Mihemed Şêxo gava ki felek felek pê re hatibû ji ji Îranê zîvirî bûn. Digot felekê ez gerandim û min felek bi xwe re anî. Felek xwe re anî. Gelek spas bo va bîranînê te rastî tu me gelkî dewlemend dikê ev bîra va bîranîna va agahdariyên he. Mamosta Ebdilxenî çîrokek hebî gelek cara gelek temaşevan hê pê agahdar nebîne. Gelek agahdarî cem rex kes ji me tune ne ser van tişta. Belkî hinek pê hayedar bibin. Gelo çîroka Ew jî biryara jêkirina tiliyên Mehmed Şêxo. Jêkirina tiliyên Mehmed Şêxo biryarek hatibû standin, gelo ji hêzên ewlekarî bî, ji hêla dewletê, dagirkeriya dewletê bî. Tu dikarî hinekî ser vê ser vê mijarekî vê mijarê hinekî ji me re şîrove bikî, bidê xuyakirin şema şevana re. Ev çi çîrok e? Zat me gelkî wilo yanî li hevdû qulav belkî heta wextekî miteexir jî hevdû diaxivîn. Îca bi rastî birayê wiha jî gelek tişt wilo nas kirdan. Ême li gor gunda û em em ser dengê wî û rihê wî û hejkirina wî na em wilo em wilo zarokiya xwe me qedand. Yanî Mihemed Şêxo wî çaxî çûbû yanî penaber bûbû li Kurdistanê bû pêşmerge bû. Bes wilo me ke xort me giş me me kengî bê ev însan rokê û em wîna bibînin. Em bêhna wî bikin yani. Fe wî di wa wextê hanê de ji mer digotin hîn wextê em zarok bûn ku wela yani hukm pê derxistibû ji bo tiliyê na jê kin û ji bo wilo panaber bû çû ji xwe çîrok keyê navbatê çi çêbûyî ez ê bi derfet heb ez ê ez ê bêjim. Lê çîroka tiliyê na doh wek min got birayê bavê Revend jî çêkir. Ev çîroka han xuya yê yanî eslê na. Ew bi xwe gelek zehmetkarî dîtin û gelek derba ew girtin û gelek derba lê dixistin û hîn hîn wilo xort bû ew felaqet kirin. Çîrokên me ana hin derfetê dizê çilo bêjin bi çilo nikî îna wilo werimandin. Yanî tim jê ji wî naditirsiyan ne ji bo hunera wî tenê û ne ji bo dengê wî na û ne ji bo yanî têkiliya wî na bi netewiyê û bi vî warê kurdayetî jî. Karîzma ku wî na hebû yanî hikûmat jê jê ditirsiyan yanî. Fe xuyayê carkê ew wîna girtinin fe yanî ê ê dabit wîna dihedidînê jêr dibêj dibê min e dirok dirok dibistrê ez ê ez ê tiliyê de jê kim ha. Em ê ehwa tiliyê de jê kin ji bo ku tu bes li tembûrê xînî. Îca ew jî Hemed Şêxo bi rastî însan kî ebqerî bû. Ez ê qala vê na jî bikim ku derfet hebe. Yanî zekî bû. Ebqeriya ku na xas hebû. A tebîî ne a a wek dibê yanî mukteseb yanî ji xwendina çi. Ev însan wilo yanî zelal bû yanî wek rihê milet bû. Raş wê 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 çika xwe yanî lê vedgerîn dibê ma tiliyê mijêkî jî ez ê ez ê tiliyê nîgalê xînim. Li tembûrê xînim. Belê. Dibê tiliyê nîgê te jî jêkim. Dibê tiliyê nîgê min jêk jî ez ê strana bêjim. Ez ê devê xwe bi zimanê xwe ez ê strana bêjim. Ê dibê ez ê zimanê te jî jêkim. Dibê ku zimanê min jî jêkê ez ê wê millet li çavê min binere wê wê ji min nas wê ji min fêm bike. Wê wê hunera min û dengê min hêrza min wê ji çavê min çêk bike yani. Ew tehdîda han yebdû hebû belkî ne qerarê yanî belkî ne inu kaxet pê derketî vî şeklî han lakin wilo hebû yani her wilo hebû yanî û çîrok hebû wextê wextê roja derketî ji xwe birakî min hevalê înay û ji xwe bevdûr medresê yanî li xecokê salkê çê jî bû sala Yani 1948 de belkî di meha Adarê de yani hatî daykê bûye bev dûr dixwendin û dûra roja peraber bûye reviyayê jî sê çar çîrokê wîna jî hene eger derfet hebe nizana ana ne ne bihêlim dûra birayê birayê nizana em karin bêjin. Tu bikaribê ji me re kurtasî behs bike baş e. Çimkî mêvanê me gelek hatine stûdyo. Kerem ke. E wala hinek ji wana yani wilo wekt be wilo wekt be yani wek xweşên ken kenin jî ken jî tê de heye. û hinek ji wana jî yani evaya birê me birê me birayê me û hevalê wî nayê yani yani wekt be hevalê zarokê nacî Leylê bavê Raed wî çaxî bi hevdûr dixwendin medrese carna dihat ber ku medrese carna çû xecoke carna çû yani medresa carê li wê tarê hebû wî çaxî medrese xecokê bû yani birê min jî lê dixist ji ber ku diçû diçû xecoke li wir bi hevdûr dixwendin Xuyayî buharê carkê emrê wana yani ev çîrok han belkî emrê wana şeş heft sal e yani sala sefa ewil diwan vî şeklî han yani Ev gelek derba birayê min jî silav bi rêz jê re digotin digo em paldayî bûn wilo ro derketibû dinya wilo giya çêbûbû hemeşê xwe jî dirêj yanî fe digo hewlo wilo pal dabû wilo û digo min wîna jî me henek menek dikirin sefê de û cewxê ku pirsa çêbû em derketin ber rokê wilo pal dabû. Digo min jî yanî wilo xwe girê xwe tê dida ji bo biştaxil û ew jî wilo hade yanî Digo ka dejim berd wilo xwe destê xwe wilo kiribû ya birê min jî zaronin yanî şifra kîr wê kî bîne şifrê yanî riya xwe pê çik dikin yani. Belê. Fe pişt serê na tê wilo wilo henika yanî wê pê bike yanî û hema wilo destê na wilo yê ca şifre da wilo hêdî şifre da tîn ser ser destê na fe ew jî wextê dît tiştek tê ser destê xwe wilo dike yanî Wextê wextê destê xwe wilo dike îca xwîn têr davê jî îca birê min got çaxê hingî hevalê min bû sedîqê min bû got ez bimire ba jî ji mir çêtir bû yanî ji wî got hema min xwe ez qurba yanî xwe bevdû girtin got ya te çi kir serê bû ya wilo yanî çika zarokî bû wilo beraeta wana û tufleta wana û piştî sal û deman çêbû ew ew birayê me bû hicra cewazata de bû tedî reîsê cewazata bû li Tirkoçer û dûra li Qamişlê jî fe wextê penaber dibe Mihemed Şêxo sitînata piştî derba derba didwa gidir gidir Iraqê dir tev pêşmerga dibe dir Kurdistana Rojhilat dura tev roja ki dibûr direvî yanî yanî ji ber hikûmetê hingî tadayê lê dikin fe direvê fe wextê direvê di Tilkoçerê dire di Tilkoçerê dire wî jî birayê min şirta bû yanî yani mesûlê cewazata bû yani. Belê, Til Koçer. Ev nefsa vîna nefsa bavê Raid Nacî. Belê. Belê. û Sidîqê hevdûnî ê çikên. Xuyayê dinya sarê çileyê fe yanî cemedan wilo li xwe girêdayî û yanî xwe germ kiriye. Dibînin şikêf giva bi hemeçê xwe tê û bi tirs yanî topek pê nayê û yanî direve. Ji hikûmetê direve. Û wîna nas nakilin û cemedan girêdayî fe jêr dibê dibê tu navê te çi yê dibê navê min meselen Mihemed Salih Şêx Mûsê ji xwe navê wîna Mihemed Salih Şêx Mûsê navê navê Gidhewiyê di yanî dûra navê nax nekirine Mihemed Şêxo ê radibê ca nacî çîrok na jêr dibêjê ê gil gund pê war çêbûnin yanî. Dibê erê te şixecokê û te carkê wilo kir te car ew mîna ecêb mayê yanî ev çîrokan kes nizane yanî ev dabite yan ev çilo va çîroka zane feqîro dibê bi xwedê emana xwe vana ez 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 girtim ca jêr dibê dibê nim dibê dika wir cem xurfê derbas yanî ew ji bin tawla xelkê wîna dibê oda oda yanî a îdarê yanî wextê wîna dibê wî çaxî go kabokî îna feqîro tirsiya go bi xwedê wê min bigirin cartî yanî piştî sê çar derba ew girtibû. Car wê yekê wextê giçika xwe vidike go afsat xeber cir da go ya ma ya ya ma hey bê erd ma tûrû min dike. Tirsiya dora taxa xwedavên hevdû bi hevdûr dikirîn. Çîn û wî çaxî ew wextê ge derket û penaber bû. Gelek çîrokê wilo hene mesela caterî derfet jî gelkî tune ye. Belê rast e. Mêvanê me jî pir in. Ez gelek gelek spasiya te dikim te gelek em ronî kirin gelek tiştê xweş te gotin vê êvarê bi agahdariyên xweş û tevlîbûna te rastî jî taybetmendiyekî ya wê hebî. Em gelek spasiya te dikin, mêvan jî pir in û em Newroza te ji niha ve pîroz dikin û înşela Xwedê silametiyê bide care dî em ê bi hev re boneyên dî bîranîn dî em ê care dî bi hev re bikevine nava pirsa û şîrova. Gelek gelek spas bo hatina te mamosta Ebdulxenî. Silav û rêz. Silav û rêz. Belê. Kekê Miço Kendeş gelo em stranekî bibihîzin an dika ez ê jê bidim li tembûrê bidim Baha behsa nexweşiya xwe kir mamosta Baha. Nexweşiya Baha ez ji berê te bi korona ez ji berê te bi korona ketim lê korona hêj kixgê ez bernedame. Ji bo temaşevan li me biborin eger kixik hat. Derbas bûyî derbas bûyî. Bêguman min rêdan ji we xwest ez stranekî bêjim. Ay bilve Ay bilve Ay bilbil Ay bilbil bilbil jar Ay ay bilbil ay ay bilbil ay bilbil ay La çima carekê li baxê mironakê şê La çima carekê bi awaza xweş nakê dê Ay bilbil be bilbil o jar Xal xaloka cemma şemamo kalemma. Qal qaloka cema Şemamoka lema Te hay ji xwe nema Tê dikir gul û derman Te hay ji xwe nema Tê dikir gul û derman. Gul ya zelîlozê hay li bişekirê bozê Gul ya zelîlozê li bişekirê bozê Beret min da dozê Çi dikim bê hema Beret min da dozê Çi dikim bê hema. Çavên te yên spehî di biskêşê şehî Çavên te yên spehî di biskêşê şehî Rondek ji min lehî Ew naz dikin çima Rondek ji min lehî Ew naz dikin çima. Ji bo wextê me min ser hev da dayê du perçe bi du perçe min gotin. Xêratina bêguman hevalê hêja hunermendê delal Hevraz Hesko serçava hatî em gelek kêfxweş min te dibînin vê şeva heya pîroz da. Em mikrafonê pêxin pêşî. Silav û rê. Dengê te tê. Dengê min tê? Te dengê min te dengê min a belê. Te dengê min kir ha? Ha vî qasê ez dengê te. Wa. Belê. Serçava hatî. Gelekî xêr. Spas. Bi rastî jî ji min re cihê şênaziyê ye ku ez şeveke wilo de hazir bibim. Şeveke ji bo bejna hunermendekî weke Mihemed Şêxo ji min re gelekî Giring e ku ez hazir bibim. Îro tenduristiya min ne gelekî baş e. Bes wexta ku te ji min re got jî bi rastî ez nikarim bê na. Însanekî di pêşî de ez bejna xwe jê re ditewênim weke weke însan, weke hunermend. Hunermendê yekemîn e, yani em bikin nekin em bêjin hunermendê yekemîn e ku karîbû wilqasî cih bigirê di di dîroka miletê xwe de û di wijdanê miletê xwe de û di serê di serê cîlekî ku ew nedît jî di serê wî cîlê de jî karî karî gelek cihê xwe bigirê. Vê ji min re jî cihê şenaziyê ye. Bira got hazir bûm ez biriya vê bernama ha re silaveke germ digihînme birayê xwe Beha Şêxo Bavê Revend. Û kekê Xwedê ez wa qenc nabînim çavê min jî kêm bûne hunermendî hazir ez bêjim miço jî hevalê miço kêfa min jî gelekî dengê miço re tê û hêvîdarim ku Nezîr Nizar ku stran gotin Nizar got ez navê te jî hinekim xelat kir bibûre Ev ixtiyariye ev çi ye keko kerem Xwedê na ji kêm ji kêm danûstandina û korona. Her tiştî wê xine anî koronayê de lû. Belê. Belê keke Hevraz gelek belê kerem temam bike kerem. Vêca keko ez silav û rêziyê min ji we hemû ke re hene kesê li vir hazir kesê ku ez wan nabînim jî ez bawer im hunermend gelek in her hunermendekî jê gelek peyva û tiştê bîranînê xwe li ser vî camêrê anakê vî hunermendê ca bêjê. Yek nimûneke me gelekî xweş heye ez dixwazim bêjim. Zarokek Tê bêjan pirsa pirsê te bêjin. Tê bêjan pirsê te bikin qusîre min e. Kêfa min kêfa min gelekî ji pirsa re nayê fermo. Belê. Ez dixwazim birevê. Kerem ke. Kerem ke. Na ez dixwazim pirsa xwe bike zê bêjim. Ne min dixwest kêfxweşiyê te bikim pirsekiya min min çû kendeş re heye hunermendê me yê hêja. Û ez ê vegerime cem te baş e? Aha niha ne dora min ê. Na na ne dora te me got me got tu bi xêr hatî. Her her cem her cem ço her kêfa min gelekî. Xwedê straneke. Hunermendek yê me hêja nahên sê dibirin ez xwe jî bînim ez xwe hesab nakim gul. Bes wîn sê gul in nebidî herekî bi rengekî herekî bêhnekî ez nizanim fêm çawa bêjim ez nikar basa. Bi nerîna min tu biha gerek û nestrêne. Yek jî biha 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 birayê rehmetiye û ê te jî Min got ez nastrêm wala min got. Erê bi zorê te dikina zalim. Bira biha birayê rehmetiye û tu jî program lê derê gerek û nestrêne. Ez û mişû miço Belê. Bavê Ferat em key filan kesin mane ew ji mêvana bêtir distirê ew ê hanê ma. Erê. Ew pişta me pê agahdar bike çi hunermendê me hêja Miço Kendeş. Li vir pirsek xwe tîne meydanê. Gelo tu wekî hunermendekî Mihemed Şêxo çi teknîk di hunerê xwe de pêk aniye? Dîtina te wekî hunermend Mihemed Şêxo çi teknîk di hunerê xwe de pêk aniye? Pirs giha te. Deng tune wela mixabin deng deng tune. Dengê hunermendê me Miço Kendeş tune cem min ebeden li rex min nîne dengê wî. Dengê deng hat. A na kerem kir berê. Baş e gelek. Te pirs bihîst. Wek min gotibû Mihemed Şêxo gelek tiştên nû Di strana kurdî de a rojava de peyda kirin. Yek ji wa aliyan jî aliyê teknîkê bû. Ev strana bas, dengê bas di yanî dengê qalîn em dibêjin, dengê dengê ji dil, dengê ji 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 kezebê ew deng di strana mê rojava de gelekî kêm in ev dengê bi vî rengî. Ev dengê ev kûraniya hanê yanî Mihemed Şêxo wexta distira te digot ev kesê hane ji min tenê re distirê. Dengê wî digê min tenê. Ji bo min distirê. Her kes wisa difikirî. Ji ber hingî dengê wî wek me got nermiyak nermbûnek tê hebû û ji dil derdiket û tiştê ji dil derdikeve digihê dil. Yanî ne ji teknîka deng derdiket, ne ji teknîka qirikê derdiket. Gelek dengbêj hene li ser qirka xwe Arifê Cizîrî li ser qirka xwe yanî wexta tu jê hez dikî tu lê guhdarî dikî tu jê hez dikî bî ku ku ji te re bistirê. Bes Mihemed Şêxo taybetmendiya wî teknîka dengê wî de Ew ew dengê xwe hestê xwe digihandin te bi şêweyekî gelekî hestane, gelekî şexsî, gelekî kesane. Te digot ev kesê hane ji min re distirê. Ev jî teknîkek gelê yanî tu çi em ji Baxî Xido, Cemîl Horo, Rifetê Darî kê digirî yanî kê bigire ev ev dengê hanê kûrbûna deng tune bû. Ev yek tiştekî nû. daxist. Ev nûbûnek. Ya didiya gelek meqam, meqamên Kurdan bi kar nedanîn û kêm bi kar danîn bi rastî. Hemed Şêxo ji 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 bandorên ku Libnanê dîtibû, ku derên dîn dîtibû, tiştên bihîstibûn û tiştên di Kurd kevin di Kurdî de hebûn, ew tişt jî xistin strana xwe. Ji bilî me got teknîka ku di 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 helbest çawa hilbijartin ev tiştekî dîn bû. Tembûra wî jî ji xwe tembûra wî ev nerîneke belkî şexsî ye. Ez wilo hestê min wisa ye. Tembûra Mihemed Şêxo wek Teknîka tarê tê de heye. Tarê sêtarê tê de heye. Ecêb e ev ev teknîka han ez tê de dibîsim rîşa wî rîşa eşk e rîşa tarê ye. Tilîkên wî reşên tilîkên wî wexta tilîkê xwe li ser tembûrê dibê û tînê hat mero li li şarezayê tembûrvanan ê bisxê guhdarî bike Matar Mihemed nav Ereban da Mihemed Ebdulkerîm Seîd Yûsif Tu li vana guhdarî bike, tîbnêrî ya Mihemed Şêxo gelekî cuda ye. Reşê wî û tilîkê tilîkê wî ku wexta tembûra wî cuda ye. Tembûrek ne wek yanî medresak li halê xwe ye. Û ev jî gelek ez dibêjim belkî ji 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 bandor ê min ez dibêjim ji tarê hatiye. Ji bo li rojhilat li tarê be yan gelek bihîstibe yan tiştin wisa. Ev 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 nerîna min ez nizanim ha belkî belkî ne rast be jî. Ev jî teknîkek gelek gelek tiştin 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 xistnê ha ev bûn kûraniya deng ew dengê bas û teknîka tembûrê û a sêyem jî çawa karîbû helbest bigirtana helbestin nû helbestin nûjen ji tevî ku ez bêguman stranên me kevin stranên me destanên me kevin jî zanibûn bi strana û bihîstibûn ji ber di nav gundiyan de ev tiştekî gelekî naskirî bû di dema wî de û heta dema niha de jî gelekî zanibû bes ev wî dixwest tiştekî nû tiştekî li gor serdema xwe tiştekî li gor tiştekî ku milet hewceyê yani tê behsî ku rejîma Beis mesela rejîma Beis hatiye xelkê di salên şêstan de hatiye dixwaze dinya gîş bibe Ereb yek wek Mihemed Şêxo hestnazik Ekîd li hemberî vê wexta diçû helbest hildibijartin bi vê de difikiriya. Bêguman bi kurdiya xwe de kurdîtiya xwe de difikiriya, bi zimanê xwe de difikiriya. Ev ê berî wî Baqî Xido belkî vê meseleyê nedifikiriya, Cemîl Horo nedifikiriya, Darî nedifikiriya belkî. Yani ev jî tiştek nî mijara nî. Mijareke nî jî mijara gotinan ne tenê û tiştin tiştin wek me got tiştin tiştin meqamin nuh jî meqamin nuh jî gotin tiştin ku ku ez dibêjim belkî me ji êve nebîstibin. Yani evana evana xalên sereke ne ku ez karim bibêjim. Yani Mihemed Şêxo bi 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 halê xwe zahîra ke. Zahîre çi? Zahîre çi? Zahîre tiştekî ku derdikeve û tiştekî dîn wek wî tune. Yani tu bikî nekî ew e. Tu dibihîsî tu jê hez bikî wek me got hunera wî hez nekî ew e. Tu nikarî tu li kur bibîsî tu wî dîsa li vir e. Yani ew e ew cihê xwe girt û wê cihê xwe bigire û em gelek bejna xwe ji wî re bimîne. Tiştekî me re kirî tiştekî gelekî gelekî balkêş û tiştekî divê nifşên nû Nifşên werin bi sedsalan jî bîr nekin û ez hêvîdar im stranên wî di darê opera de bêne pêşkêşkirin û di cî herî mezin de û bi dengên herî herî baş bêne pêşkêşkirin. Ev ev daxwaz. Wey destê te sax be. Gelek gelek spas bo te ez xêratina hunermenda me ya hêja Cemîla Pîrê bikim êvar baş hunermenda hêja serçava hatî. Te rastî nava nava va hunermenda de te roniyek taybet da. Jinek tevlî me bû, jinek hunermend bêguman. Serçava hatî. Gelek spas ji bo te kak Nîzar û gelek spas bi xêrhatina va vê gurzê xweşik ji va hunermenda. Bi silav û rêze min ji wa re jî hene û ji temaşevanan re jî û ji karmendê Payv TV re jî. Ser sera ser çava min tev da. Wey ser çava hat. Gelek spas bo te. Belê kerem ke te tiştekî bigota. Kerem ke te dixwazî bêjî tiştekî. An min te qut kirî. Na bes ez ma bista tamam. Xişxişî cem min tê walo. Xwela xişxiş tê nizanim ji kû dê. Ez jî pê dihesim. Li vir da bêguman mêvanê ku tevlî me dibin hêjmara gelek gelek mezin e. Ez nikarim nava hemiya bêjim, wîn hemî bi xêr û silamet hatin, teman temaşevan, bêguman temaşevan e, mebesta min jî temaşevan re bi xêr û silamet hatin, bi we bi rastî êvar xweş dibe û geş dibe, bê we jî hunermend bêhez dimînin, bêmoral dimînin. Fehûn serkaniya Serkaniya va hestan in û vê germiya he ji mêvanên me re. Gelek spas ji bo we. Di vir de em ê stranek strana duyemîn, perça duyemîn ya mamoste Miço Kendeş bibihîzin, hunermendê hêja Miço Kendeş bibihîzin û paşê jî em spasiya wî bi dilgermî dikin û tevlî me bî. Bi rastî jî pirsin û gotinin û agahdariyên taybet te dan me. Hunermendê me yê hêja Miço ez gelek gelek xweşhal bîm hatina te û kêfxweş bîm hêvî me ku êvarek baş ji te re. Perça duyemîn tune dibêjim ew jî mekegirî û melorîn e. Perçeye duyemîn bî ew jî mekegilî û melorîne bî lê mixabin tune bê em demek aliyê teknîkê de şaşî niyê me wê çêbûn xem nake ne mişkile lê dîsa miço hêja hunermend ji me re got û dengê wî yê xweş em ê her tim bibihîzin. Bimîne di xweşiyê de mamoste hêja û êvara te bimîne baş. Belê. Di kekê Beha vir ez ê pirsekî ji te bikim. Ez ê nû herim cem va her du hunermendê me yê wek bêjin tu li vir da bêjin li rik stûna şevê yî. Yanî her tiştê Mehmed Şêxo li cem te civiyane yê ku em hemî dixwazin. Gelo di çirisandina hunerê, çirisandina hunerê pê re û paşê geşbûna hunerê çawa bî Mihemed Şêxo re tu bikarî welê ji me re bêxi çarçovekî de. Deng gihate negihate pirs? Pêk ez xêrhatina Belê. Her du mêvanê me yên delal, hunermendê delal dikim bavê Ferat û xwişka me Cemîla bi xêr hatin. Û gele ez spasî germî ji bo birayê me hunermendê hêja yê dengxweş bi çokin de dikim û ser wan axiftinê wînî li cihê xwe de û got anî ziman. Keke Nîzar. Belê. Meşê xwe di biçûkaniya xwe de li gora ge bav û dayika min digotin. Yanî Belê. Hej muzîkê û huner dikir. Nizanim mesela heger tu veger mesalê wîrasî bi ez belkî evana pêv girêdayî bi. Ji ber dengê bavê min gelekî bavê min stranê ê ê ê koçka û dîwana digotin yani dengê wî na tomarkirî li dev me heye. Belkî min gelek carî negot bilê heta roja îro jî ew kasêta ku Mihemed Şewo pê re bisqê dicene û bavê min stran gotin Felîdê Quto û Çetelê Axê û ji bilî wana jî ew kasêt hîn a orîjînal li dev min û min parastiye. Belê. Yanî Mihemed Şewo di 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 dema ge xwendina xwe nî seretayî li gundê Xecokê dixwend, li wî çaxê di destê xwe davêt ew wek wek her hunermendê wê demê gava behsa jiyana xwe dikin û destpêka hunerê dibêjin me me qutîk û galon tanî me dar bavel kir û me me em fêrê tembûrê dibûn. Mihemed Şêxo ji bilî wê na ji bilî tembûrê ew bilûra şivana lê dixist. Bilûra şivana ewa ye yek lûle û ewa di lûle hebû ew me jê digot bi erebî me digot mutbek ya micwiz ew jî ew min xwe lê guhdarî kiriye ser jeniyê. Belê. Lê ez ê çawa bêjim mesela Mihemed Şewo di di biçûkaniya xwe de yanî sefê dema sefê niha ge bi bi dawî nekir neçû ezmûnê wekû tê bîra min azaro Mihemed Şewo wî çaxî şahî û govend li gundê derdora me şahî û govend li dar dixistin û stran digotin ew stranê ge ta roja îro em li govenda û şahiya dibêjin. Yanî lê navî wî nema ser mesela ge dibê Mihemed Şewo ê gil govend û şahiya lê dixist ji ber wî her her wîna plan kiribû wek kekê Miço anî ziman divê ge rengik ji stranê ew e pêwistiya ge miletê me û û serdem pêwistiya wê pê hebû Mihemed Şewo ji biçûkaniya xwe de her ew ramanê wîna bû ge xwe bigînî wê qonaxê. Ji ber vê yekê jî dema ginav û dengê wîna belav bû di çûna wînî Beyrûtê Libnanê de bû ez karim vê bêjim ji ber Mihemed Şêxo heger ana ji ser hunera wî disekine hevalê min hunermend ya jî kesê akademî vî tişî zanin Mihemed Şêxo dema gi awaz çêkirine bi şêwekî akademî çêkir. Ji bilî mesela em bêjin têkevin naveroka helbestê û hilbijartina wî ji helbestê re wê da deyn alîkî. Lê kesê akademî dema li ser stranî û awazî rûdinin zanik ne wekû me em em awaza çê dikin wekû li gora guhê xwe. Lê Mihemed Şêxo wek birayê Miço jî anî ziman gelek meqam anîne strana Kurdî, anîne hunera Kurdî, xisirê muzîka Kurdî de ew ne ji valabûnê hatiye. Ew ew meqamê gi di hundirê stranekê de kekê hevraz va tişa dizane. Meqam xwişka Cemîla jî zane ji ber ew jî ez li wekû carna lê guhdarî dikim ew stranê gi fire û awaz tê tê guhertin û ritim wan strana xwe wan strana dibêje. Ji ber vê yekê jî ew ew meqamê hevdûgirtî hevdûgirtî di hundirê stranekê de dîmek ne ji valabûnê hatiye. Te got çirûsk Heme Şêxo li ser xwe sekinî heta gi karîbû bigê vê qonaxê û bû dibistaneke di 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 hunera kurdî de wekû hunermendik stûnik ji wan stûnê wê bimîne ta gi hunera kurdî hebe wê Mihemed Şêxo navî û hunera wî na ez bawer im nayê jibîrkirin wê bê guhdarî kirin. Belê gelek spas di vir de gelo kekê hevraz gelo tu gorî serboriyê te tecrübeya te di destpêka te ji stranê re dema ku te çavê xwe li hunerê meydana hunerê vekir te cihê Mehmed Şêxo li ku dît? Te Mehmed Şêxo çawa dît? Ez dixwazim tu vê bêjî û tu ji me re stranekî bêjî. Çimkî te min got tu baha ji meydanê derkevin. Em ê rê ji te re bihêlin. Kerem bik. Divê ew bêje. Divê ew 4-5 strana bêje. Ez nema dibêjim. Ji xwe me me ez jî vê dibêjim bira. Kerem kir. Ez ê ez weke we dirêj nakim. Bes ez ê tiştekî balkêş e ji min re ku ez bêjim. Ez bêjim li gund de emrê me bawer dikim Sefê du bûm ya jî yek û dido bûn. Va çaxa de ew dihate hinek dihatine gund ew dermanê cila difirotin, dermanê cilşiştinê. Di wê çaxê de jî misecela ma misecela wanekê gelekî kêm bûn cema. Em zaro me guhdariya gelek gelek me guhdariya radyo dikir car cara lê li weso. Belê. Ew ew kesê hana kê wexta ku dermanê cila tanîne ji Qamişlo yanî ji bajêr tanîne gund ser wa pîkaba mikrofonek danîbûne mikrofonê me digot kovik. Me dengê me dengê însanekî dikir gelek cara diya min digot dişibê digot ev dengê vî însanî vî hunermendî dişibê dengê bavê te. Gote me. Bêjem ew bû balkêş ji min re ku ez meyzên bi kî çi hunermend e. Sal derbas bûn em ser strana Azad Şêrî, ser strana lê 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 êm di wê çaxê de ew ji bîra naçin te weke zarokek. Sal derbas bûn em ji bi emrê xwe hinekî pêş de çûn. Carekê ji cara ew hunermendê ku min lê gudar dikir ku dayika min digot dengî dijbê yê bavê te ez wî nakê ez wî li mala me li mala me birayê me rehmetê birayê me ew dawa kiribû hevalê em sefê niha bûn ew rehmetê Mihemed Şêxo rehmetê birayê me ew rehmetê Mihemed Şêxo hevalê hevî sefê niha bûn wexta ku vegera dawetî malê kiribû dawetî malê cem me kir hingî ew hunermendî Min dixwest ez miqîmî nêzîk bim, min tilê wî dimezand her û her wexta rehmetî dirûnişt tilê xwe ewlo dikirin. Wilo tilê xwe dileyîst. Belê. Ew weke adeteke vê re bû. Min tilê wî dimeyzand min. Elmuhim ez ji we re dirêj nakim. Fetrek pê ve çû. Ez derbasê teyî bê çawa bê çawa tişt hevdu dikişêne yanî tesîra wî însanî çawa bû. Fetrek piştî demekê tê ve çû sala 80 û bû 83 bû ez bawer im. Belê. Ez derbasî refê komek folklorî bûm, koma Narîn. Belê. Ez derbas bûm carekê ji cara em rûniştî bûn. Hatin cem we. Erê carekê ji cara em rûniştî bûn li cihê provayê li qebo qeboa qebok li ber çem bû li ber çemê Cexcex. Me meyzan ew camêrê hanakê bû ezameta xwe bû dirêjbûna xwe derbasî cem me derbasî cihê prova bû. Hingî me zanîbû Mihemed Şêxo weke piştekî ji me re ya di wê çaxê de ino ev hunermendê hanakê hatiye got alîkariya me bike em jî pê gelekî pê germ bûn me rihê. Bêje nimûne bîranîneke wî li ba me heye. Min dixwaste jê re bêjim min dixwaste jê re bêjim bi şêwê xwe ino ez im ew kesê hanakê baz bûme tembûrvan. Bêjim dengê tembûra min tembûra min ne ne saz ne dûzankirî bû navê. Belê. Têla me ji leza wexta Hemed Şêxo hat û ê em ê strênin. Em ê tembûrê xin ji leza tembûra me ne dujan kirîbû ku tembûrê xwe ser du dujan kir me ya ne dujan kirîbû û em belişîne dim destê xwe ji xurt lê dixist ji bo ez jê bidime xuyakirin û ez ez ew kesê hama. Em min destê xwe avêt tembûra me darê tembûra min girt goya wilo got û qurot nayê li goyek tiştî fêm bikî. Ez mame sekinî ez aciz bûm. Nava qasa darê tembûra min girt. Min wî dît got cêm hate guhertin ez emrê min dur 16 sal yanî bû. Dît got cêm hate guhertin wanakê piştre ez çûm ser tenekekê rûniştim aliyê wî yê li qorçikê li tarî bû hinkê min dî hate ba me. Got navê te çi ye? Min got navê min Evraz e. Got Evraz tu zanî min got got min ne ev tiştê kir got aciz bû. Ev tiştê kir Tembûr, şêwekî tembûrê heye divê lêxî. Divê tê bêlê ku ê ku guhdarî te bikê ji te hez bikê. Bes ku tiştek heye ku tê ku tê berdewam kê bes kes ji wayê dî ê hevalê te hemû tekin tê berdewam kê. Hêja ew gotina min gele ew gotinayî gelekî ji min re bû weke piştekê ku ez tembûrê her û her berdewam bikim ya jî huner her her û her berdewam bikim. Ya ku ez karim bêjim însanê weke Mihemed Şêxo Rehmetê Mihemed Şêxo di huner ne bes hunera Kurdî de di kesayetiya Kurdî de gelekî kêm bûn. Niha jî mesela huner jî biha anî ziman. Berê me fêm nedikir ev mesela inu meqamat çi ne em ser goyê xwe hemû pirde û nîvek bû me stranê xwe ser wê digot. Belê. Piştî ku piştî ku em fêrî tembûrê bûn û me hinekî ser muzîkê hinekî em şareza bûn insanekî ku du meqama di stranekê de ji meqamekî bikeve meqamekî de çiqa zehmetî wê hene hingî me bi hemeşê xwe fêm kir di wê çaxê de bi hemeşê xwe çi dikir. Yani di wê çaxa ku me guhdarî dikir ji bi hemeşê xwe me digot normal e insanek li tembûrê dixe û stranek wilo pêr derketiya. Bes piştî ku tu fêrî tembûrê dibê û tu dest bi huner dikê tiştekî ji huner fêm dikê tu zanê ku ev insanê ha nakê ne weke me ji aliyê guh ve hate huner bi zanebûn hatibû huner û wê zanebûna wî nakê jî her niha wexta ku kesê şareza li ser hunerî dirûnin zanin ku zanin ku wî çi kiriye di huner de. Vêca ez karim vê nakê bêjim û ez bi xêratina her kesê ku di vir de hazir pişta Cemîlê û Bavê reveng û kekê mişo jî çû miço. Êca ê ku hey kesî dî hey jî ez we nizanim. Wala ez hêviya ez bawerim ku hêviya min strana bin ez wî qasî nabim zê parçek stran bêjim bes. Tu perçek çênabe te niha ez û kekê biha rex nekirin. Ê gerek tu jê nerevî. Erê min got bes min negotiye. Tembura tembura min ma vir. Min nego ez ê min got hûn nebêjin bes êdî hene ber bêjin. Ê na vê vê tu vê tu jê me dagirî. Dika bêje. Dika kerem ke. Em min tembûr şikena min tembûr şikenan gava wilo got ez nema karim rajmê evet. Ez hûn nebêjin ez dibêjim ji aliyê hemû kesê hazir be ê spîker û biha divê nestirênin. Baş e. Jê me dagirî. Ew henek ero Ya tu birak Ezîz ya. Çûme nava şêgulaza daye Çûme nava şêgulaza Aşı dengê bila Aşı dengê bila Keko ez wallay tenduristiyam gelekî xirab e. Şinga min têşê, qirka min têşê ez ez zana vê bêxwediya harim ya ku berî niha biha pê İnşallah ne pê bina. Dûrî te be inşallah. Selametî be, selametî be. Selametî xweşî be car cara dengê te û parçeyekî stranekî tu bêjî kêfa me tê. Erê ez ê parçê kin ez ê parçê kin tenê bêjim lo. Berê Cemîlê niha ya ez ê Cemîlê dengê dengê Cemîlê û nê guhdar kin û. Piştî ku dengê Cemîlê hûn guhdar bikin û nema karin dengê min guhdar bikin. 100% em ê em ê niha hunermenda xwe hêja vegerin û em ê niha jê bixwazin. Min got tu xilas be ez ji xwe li wê vegerim. Çimkî ew jî rewşek taybet dide rastî biborin. Min got rewşek taybet dide programê ya ku jina jine hunermendeka dî jî me re ye ew jî tevlî me bê û Cemîla ya bo ku bêjin stûn e ji me re heta ku em bikarin guhdar bikin. Dika li vir Cemîla Xanim Diya Erdogan hunermenda hêja û deng xweş. Tu çi dixwazî derbarê Mihemed Şêxo da ji me re ji temaşevana re bêjî? Destpêkê hunermend Nûha tu bi xêr hatî. Em gelek kêfxweş in tevlîbûna te Nûha Diyab. Lê spas kekê Nizar. Deng tê min keko we rabit şaş rê kiribû ji min. Ha tamam. Em lêborîna dixwazin. Şaşî min şaşî kir vê meselê de. Baş e nuha de min te vegerin. Dika Cemîla Xan çi çi dibêjî ji me re? Me got tu derbarê Mihemed Şêxo de dixwazî çi bêjî Diya Erdogan, hunermenda me. Bixêr. Ez bi rastî hemû va hunermendê hêja tiştek nehiştim ku ez bêjim. Di derbarê vî hunermendê nemir Mihemed Şêxo ku ez bêjim. Lê ez ê hestê xwe yê taybet bêjim û tiştê ku bi min re çêbûyî ser naskirina min carayeke min ji Mihemed Şêxo re. Mihemed Şêxo taban wextê ku ez Naskirina min de bihîstina min ji dengê wî re cara yekemîn birayê min bûbû weke adetekê ji Kak Nîzar dengê min tê we yan na? Deng, deng nayê min. Dengê min tê we yan na? Dengê te baş tê, deng tê. Baş. Bûbû weke adetekê cem me ino rojê cejna çi Newroz bin an jî mesela cejnê Remezanê qurbanê wanakê. Taybet ê Remezanê wanakê roja sibha eydê divê birayê min ez biçûk bûm. Divê birayê min danîba ser lelê êmê. Em nizan ji bo çi ev mewalê hanakê bi zert deyna serê. Nizan ji bo çi. Ewî jê hez dikir gelekî. Guhê min ewidî bû ser vê vê stranê û piştî wê re hêdî hêdî ez elîm gelek stranê wî nakê. Lê cara yekemîn ku min Mihemed Şêxo dît ez daweta cîranê me bû. Ew jî weke dêv şeref yanî hatibû cem me nakê. Bavê min got em got wer serê ban em ji xwe wa Mihemed Şêxo hatiye yanî em tiştekî gelekî mezin e yanî hatiye em ji xwe rê guhdar kin. Careyeke min got bi rastî min weceh li weceh yanî Mihemed Şêxo min dît. Min serê ban lê guhdar dikir. Min Mihemed Şêxo guhdar dikir. Mihemed Şêxo weke tê weke yanî yanî destpêkê de ez dixwazim bêjim ino te destpêk çû ez dixwazim bêjim gereke yanî spasiya we dikim ino bîranîna vî hunermendî gereke tim û daîm bê em dubare bikin ne wilo tenê jî ne bes bîranîn gereke stranê mînakê ji ber weke nihakê hunermend hevras got Meqamatê ku wî gotine, zengînbûna ku wî daye hunera kurdî bi rastî yanî di wextekî gelkî zehmet dihat û di wextekî de ku kesekî weke me got em el musecelat hisand bekare tinebûn ew zengîn bûna hanekî gelek li cem wî hebûn. Pir zengîn bû di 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 fen de. Weke di meqamata de û di yanî yekî zanîbû no xelfiyeke wî nakê zengîn heye. Rihê te tije dike. Çi kesekî zana bi hunerê û nezan, kesekî gundî yan bajarî yan zarok yan pîr yan genc. Hemed Şêxo karîbû di wê tinebûnê de bi wê tembûra xwe tenê karîbû xwe bigihêne dilê miletê Kurd tevî. Û weke hunermend Miço Kendeşî gotî bûbû hunermendekî Kurdistanî. Ne bes ino parçekî tenê dihate taybet bû bes ji bo parçekî tenê na. Ji ber vê yekê jî yanî ê min ez nihakê tiştek û hemû ka anî ser ziman ez nikarim tiştekî dî lê zêde bikim yanî ez ê Belê. Ez dixwazim ez dixwazim ji alîkî tenê de bêjim ino weke çawa milet hemû miletê cîhanê rêz rêza hunera xwe digirin û xwe pê xuyanî dikin li pêşkê li cem miletê alem û cîhanê wa xwe bi wan dibînin gereka em jî wilo bikin. Yanî gereka nihakê mesela ev nemir ev nem Hemû hunermendê ku nihakê çûne û Mihemed Şêxo gerek stranê wanakê bi rastî bêne. Berê me digot me digot meahdê me tune ne, berê me digot me digot hinceta me hebû yanî ino me digot welatê me tune ye. Bes nihakê medya çêbûye, nihakê bi rastî dezgeh çêbûne gerek yanî Bêne tenwîd kirin ev stranê hanakê. Ev nifşê nû îstîfadekî bi şeklekî rengekî akadîmî û ilmî ji we îstîfade bike ji stranê hanakê. Eno nemîne bes eno wela bû zikra ku çû na. Na yanî gereke dubare bibê. Ji ber ev nifşê nû ser bingeheke kurdî û zanistî bê xwedî kirin û pêş kevê. Her bijî. Gelek xweş bî. Gelek spas hetek lê em birçiyê dengê te ne. Heger tu bikarî ji me re stranekî Mehmed Şêxo bêjê ê gelek gelek baş bê. Em li bendî te ne stranekî Mehmed. Wey çav sax bin. Kerem. Ji xwe ez dixwazim bêjim nihakê hunermend Kawa Mehmûd ew jî marûf e yanî Bi saza xwe gelekî xweş û bi dengê xwe. Ew bi min re yên hakim ser sazê. Ez hewêrim berê Silavê me jêr hene. Silavê me jêr hene. Silav û rêz. Belê. Kerem bek. Leyla rabû xwe min kir Got dildaro te çi li min kir Leyla rabû xwe min wir kir Got dildaro te çi li min kir Te dil ferî dildariyê kir Te dil ferî dildariyê kir Te ez hêlam te xwe ker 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 kir. Leylayê çêd min hêla Giyanê min xirtef şêla Leylayê çêd min hêla Giyanê min xirtef şêla Min goz diçim wêne hêla Min goz diçim wêne hêla Gerandin ser pel û pêla Gerandin ser kal û kêla. Got baş e tu çawa hatî Baş bû kesî tu nedîtî Got baş e tu çawa hatî Baş bû kesî tu nedîtî. Xwezî bi saxiya xwe em dîtî. Xwezî bi saxiya xwe em dîtî. Gerdena min te dimetî. Gerdena min te dimetî. Çi anî bîra min? Li vê dê bêguman wextê mu stranê Mehmed Şêxo dibihîze ev ji aliyê meqamata de çiqa dewlemend e, çiqa xweş in, çiqa hostayiyek di aliyê avakirinê de bi kar aniye. Tu vir bimîne me re ez ê herim Li rex hunermendê me yê hêja Nûhat. Nûhat carekî dî bi xêr hatî em gelek şa bîn me bibuhure heger tu dereng mayî. Heger tu dereng mayî. Nûhat guhê te li min e, tu min re yî. Dengê min dikî? Belê ez ser çavan. Belê. Em li herêma me em dibêjin wextê belê em dibêjin beliya te li dinê be. Belê. Beliya te li dinê be. Gelo Nuha tu tu çi dibêjî derbarê hunermendê ku min ji berî vê vê pirsê ez pirsek dî te bikim. Çawa hunerê Mihemed Şêxo bandor li te kir û çi li bîra te anî Mihemed Şêxo? Çi li bîra te tîne Mihemed Şêxo vê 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 hindavê de? Çi bandor li te kir dema ku te bihîstî, dema ku te dîtî, belkî pirsa min piçekî destpêkê ew bî, çi li bîra te hat? Wextê tu Mehmed Şêxo dibînî wekî hunermendekî normal, tiştekî normal te bihîst, sehwa Mehmed Şêxo belê kerem bik. Êvar baş kekê Nizar, êvar baş û hemiya re ji temaşevanê hêjan re. Ez naxwazim gelkî dirêj bikim rastî axiftinê. Bes ez spasiya we dikim ku we îşev ev bîraniya salvegera Sûdua ya nemir Hemed Şêxo îşev daniye. Rastî jî te Ez vegerandim yanî sû du sala. Ez îşe vegeram sû du sala tî bîra min ez esker bûm. Ez esker bûm veje xortin me re bûn bi esker hevalê me bûn di eskeriyê de di qetayê de. Ewa zanî çiqa hejêkirina min ji hunermend Heme Şêxo re heye û û bandora wî bi me heye. Tey di di arafê dinyayê de wextê ku dûrî va da Yekê ku ezîz ber dilê yekî dimirê, mirovî wî, dostî wî, hevalî wî diçin xwe dine hevdû, diçin jê re destpêkê mehidînin de ji bo jê re bêjin ino ev xebera nexweş. Bi rastî jî ew xortê ku xelkê Derbasiyê bûn, xelkê Qamişlo bûn, xelkê Serêkaniyê bûn, hatin dev min û û ji min re mehidandin û çûye ser dilovaniya xwe nemir Hemeşiyê xwe. Ez ez dibêjim belkî eşekî dua ez ez di wê eskeriyê û li wê xerîbiyê rastî ez neraza. Yanî wekî birakê min, wekî bavekê me, wekî kesekê ezîz ber dilê me û çû ser dilovaniya xwe. Îşev Mamostayê de. Ew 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 şevanî bîra min, ew rojanî ne bîra min. Belê gelek spas. Dikaş kerema xwe dest bavê tembûra xwe ji me re sirankî bêje. Ma welê ye. Em birçiyê siranê ne. Eyn wisa em ê bi te va bi ser te de bên. Kekê baha piştî em ser te dereng ma ser te û ser te û hevraz em ê niha li we vegerin. Ez hêvî dikim deng baş bê. Karî pişkî şov herî. Piçkî piçkî paş dare. Belê. Belê rast e gelkî nêzîk bî. Belê. Rabe ji xewê. Çavê raketî. Dilim şewatî agir pêketî. Şiyan pêketî. Zalim ne Zalim Ez ma من بر دیوار از من که تیرین هواره hiç Dilim derine Ez bandike Gazi derine Hadi doktor zan Derman evine Wey destê te sax be gelek xweş bî bes pirsgirêk çi ye Nuhat? Dengê te nesafebînik hebî gelo sûcê telefona te ye an sûcê çi bî ne gelek zelal bî dengê. We ser vê jere kire ji min re we ser sê çara kare kiriye ji min re ez mecbûr bû ya dî min danî dengê vê çêtir bû ê Ka tu dixwazî ez ê ji te re kopî bike here ser wir ez ê ji te re car dî kim. Kamê bin. La dengê te Dika baş e navê ez nizanim navê te li wir çi ye ha pirsgirêk e ew jî. Ya cara diye cara diye şaban. Tamam. Baş e. Baş e niha ez ê pirsekî ji ji kekê xwe hevraz tehemila min bike ha. Ez dikarim te ez nikarim biha. Dengê min dikî? Ez ê pirsa ji te bikim kekê biha. Di vir de niha di sedema ku Mihemed Şêxo derneketî Ewropa sedemin hebî me bi hîzgoyê derkeve û paşê derneket. Gelo tu çi ser ji me re dibêjî? Bersivê ez gelkî xêratna birayê xwe birayê me niha dikim û spasiyê spas ji bo dengê wînî xweş û zelal her wiha xwişka Cemîla. Deng xweş be. Kekê Nîzar ez ê bersivê bidim lê ez ê destûra xwe ji we bixwazim. 20 deqakî ji ber bi ser got heval me hen wa jî ez vexwendî kiribûm ji bo bîranînê gerek 8 û nîv heta neheke û ez ware bama. Ez ê bersivê bidim ez ê Baş. Tecrübe min baş. Destê xwe bilind dikir te min nendarî. Wallah min hay selam. Hesaba ji hesaba ji bavê Ferat tenê ji hevraz dikir. Jê amine ew min got. Te ji berî min got. Belê. Wek em zanin dema ki Mihemed Şêxo ji xwe di heftê û çara de dawiya heftê û çara çû. Belê. Sedemê çûnê ji xwe em naxwazim têkevin wan çîrokê dirêj de. Ji ber mesela bîr û baweriyek û ya duwemîn jî ew girtin û iskencekirin û istixbaratê Sûrî yanî. Dê dema di têkçûna şoreşê di 75 de li gel li gel pêşmerga wekû bi hezara derbasî Belê. Rojhilatî Kurdistanê bûn yanî Îranê. Paşê na bi demeke kurt ji xwe piştî Hemeşêxo Zîvirî ev gotin wî bi xwe anîn ziman. Ya di dua jî li vir vê Opsala rehma Xwedê lê be Darayê Hersan hebû ew jî wî çaxî bi wana re bû dema ke şoreş li dar bû têk çû ew jî ware penaber bû Îranê ji mir got ku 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 wekû malbata Nemir Berzaniye Nemir bi mer civiyan piştî çend heyva bû ku gotin çend dewletê Ewropî tevlî Emrîka gotine derî ji mer vekirine gotine her her dewletek ji wana hejmarek qebûl kirine û wana qebûl bikin ji van kesê ku derbasî Îranê bûn Kurdê me nî Başûr ê tevwana herin wekû penaber bigên van dewleta yanî vîza û peseporta ji wan bişînin. Goca ez bawer im ku Nemir Idrîs bû ku ew ê bi mer civiya go ji mer got yanî hûn wekû Kurdê Sûriya û çaxê nedigotin Rojavayê Kurdistanê Kurdê Sûrî bûn ku hûn mêvan li dev me em pêşî em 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 we pêşkêş dikin Em ji we dipirsin, em hûn wek mêvan em ê qedir bidin we yanî ê ku hûn hatine ê ku ji we bixwaze ev dewlet hene Swêd, Emrîkayê, Kenedayê, Elmanya elmuhim. Gomû Silêman Hesî ew jî bawer im hîn jî li Swêd e. Xelkê me nî Amûdê yê. Goma got Swêd û hinka dewletin dixwestin. Gogiya dema Mihemed Şêxo got Mihemed Şêxo got ez dernakevim. Evana ez behsa Îranê dikim dema têkçûna şoreşê. Got min jî got min neqeba xwe Mihemed Şêxo got min got Mihemed yanî tê li vir çi bike? Yanî em penaber û mesela ne jiyan û mesela belkî belkî tu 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 di wek dibêje kampa dimîne û û ne zimanê te û ne cihê me yanî got Mihemed Şêxo li merî Godara ew pêşmergê el gel wa hatime penaber bûme, heta pêşmergak bimîne li Îranê ez ê duwemîn im, ez ê dudwan im. Heger kesek li vir nema, ji xwe wî çaxê wê wê rêj mir jî hebin. Evana ez behsa Îranê dikim. Lê piştî vegera wî nî ji Îranê 83 çend carî hat vexwendin dawe. Yek ji wana kesek ji vir bû Swêd hatibû bi navê Revenda Kurd li Swêd got dawe ji ter vekirî heger tu zarok bin ya tu bi tena xwe jî were heta ku em qaxetê xwe em qaxetê te çê bikin tu zarokê xwe bîne. Heme Şêxo wilo îja Heme Şêxo di dîrekt bersiv nedida. Di her tiştî de wilo bû. Wilo serê xwe dihejand, xwe li erdê dixist. Ez ez pêr li hewşê rûniştî bûm yani. Yani ji xwe ewana ana li Swêd û bû mêvan yani ew hatibû mehkê sax li li Amûdê Qamişlo ma. Lê dema ke ev pêşniyar û dawe name jêr got ez hazir bûm got filan kes got bajarek û deşt û newalek û çiyak nemayê li Kurdistana Başûr û heta ez Rojhilat jê çûme û ji xwe Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Sûrî jê ez mame. Bawer bik heta ginan û pîva jî ji mir biqedil vê Qamişlo ez de jê naqerim. Lê heger ew jî neqediya belkî ez ji wer bêjim ka de ji min dawakê çêkin ez bêm Ewropa. Yanî bîr û baweriyê wîna digot ev jê bersiv daye nî got got meydana kar û xebatê li ser vê xakê ye. Ser xaka Kurdistanê ye. Neşim li Ewropa kar û xebata ez pê bawer ez neşim belkî ez bêm guhartin ez nikarim li wê dekê bikim. Ev bersiv bû. Belê. Ew bersive jî durist e û rastî ye jî. Ji xwe hêza Mihemed Şêxo, aferînên Mihemed Şêxo, dayîn hevên Mihemed Şêxo di nava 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 wan nivîskar û rêberê ku di meydanê de Mihemed Şêxo her tiştê xwe ji wan dira, ji wan agahiyan, ji wan hestên wa kesa, wa nivîskara, wek min gotiye hunermenda hemî didan hev ji bo bikarê bêxit xizmeta rêbaza xwe de 100%. Ev jî riknek, riknek giring e ji bîr û baweriyê Mihemed Şêxo yê netewî. Lewma jî Mihemed Şêxo xwe gihand vê astê. Gelek gelek spas kekê biha tu dikarî herê em destûra te din ji bo tu zîl me vegerî. Kam min bavê ji zindan jê derkevim. Ew hevalê me hevalê me ev çû. Hunermenda Hêja Cemîla min niha piştî hevraz pirsekî bike ez ê pişta te vegerim. Hevraz bêna wî teng bibe ê ê ji me re pirsgirêka derxe rastî. Hevraz ez te bista me re ma dibêjim ha. Vê belê tu wekû tu jî nêzîk bî Qamişlo her sal vî çaxî di adarê de 29ê mehê de miletê me çarçovên Qamişlo herêmên dûr hezkiriyên netewê û strana netewî berê xwe henî jê berê xwe berî bidine Newrozê jî çine wê wê rûgehê wek qubleyekî çandî ya Kurdistanî li goristana Hilêliyê tirba Mihemed Şêxo, gora Mihemed Şêxo xel çin wê pîroz dikin gelek jan nîka çine Newroza xwe. Ji xwe roja nehê mehê ji hemî hêla di hemî asengiya de miletê me berê xwe dide çi gul û û çîçeka diçînin û wan gula av didin ser singa Mehmed Şêxo di dorê tirba Mehmed Şêxo. Gelo gelo di vir de ma ne ev hunermendê he bûye pîroziyek pîroziyek yên vî miletî yê vê çandê tiştê mubarek e ango. Tu çi dibêjî vê mirayî ne mirayî? Belê kekê Nizar ez di aliya de bi te re me. Ji alîkî weke hunermend Mihemed Şêxo bawer nakim ku li her çar parçeyê Kurdistanê hunermendekî di vê hesta ha de karîbû 32 sala aniha berdewamiya 32 sala piştî çûnayî 32 sala her sal vî wextê hanakê xelk vê bîranîna hanakê pîroz bike. Ya duwemîn ku ez dixwazim vê nama hanakê bigihênim gelek caran guhê min em xelkê xwe Towanbar dikin em dibê xelkê me dûrî hunerê ye, dûrî hunermendê xwe ye. Em hunermend gelek cara dibînin xwedî mavekî ziyad zêdetir rast e ji gereke wilo bê bes em miletê xwe biçûcik dibînin ên û miletê me girêdanê wî hunermendê wî re gelekî kêm in bes wexta tu li dîroka Mihemed Şêxo dimezênê weke hunermend tu dibînê tu dibînê du tiştê bi hevdu ve girêdayî dibînê hunermendekî got Bi bîr û bawerî ke gelek xurt hunerê xwe gihande vê hesta û miletekî ku wî ew ragirt heta vî çaxa hanakê. Yani di wextekî de wexta ku me digo çima xelk bi kêrî Mihemed Şêxo nehat û çima xelkê piştgirtiya wî nekir, çima xelkê alîkariya wî nekir, hingî ku gelek ji we hene tê bîra we hemike Hingî miletê me hemû di hesteke hesteke gelekî tenik de bû di meselê aborî de û di meselê civakî de jî. Yanî feqîrtî hebû, kesî nikarîbû, bav nikarîbû alîkariya kurê xwe bikê ziyadtir ji wê taqeta wî ne. Ew rehmetî Mihemed Şêxo jî weke hunermendek ew jî divê kirasê vî miletê hade bû, bes milet ew ji bîr nekir. Tê wê hesta hanake ku miletê Kurd bi hunerê xwe ve gelekî girêdaye. Hem bi hunera Kurdî ve hem bi hunermendê Kurdî ve. Û ez vê nake vê mizgîniya dime hunermendê go karibê li ser xwe bisekinê, karibê xebatê bikê, miletê te tecbîr nake. Bes her ku em bixwazin ino her hunermendekî ku hebe divê milet hemû rajê xwe herî mala wî neke her heftî bê sibata pîr eyda te pîroz bê ew ê tiştekî gelekî giran bê. Em spasî miletê xwe dikin yek jê û spasî her hunermendê ku karibê karê karê hunermendî paqijî karekî paqij bike. Dibe ku hunerê kurdî yanî wexta ku tu va camêrê ku çûn tuanakê derxê ji hunerê kurdî hunerê kurdî ber bi jêr ve diçê gelekî ketiye hesteke gelekî nexweş de hêvîdar im ku kesê karibê vî hunerê hanakê biparêzê û taba taba va camêra û lo nehêle ku erdê erdê ve herê Hêvîdar im ku xebata xwe bikin û mizgînî em bidin we, miletê we ji bîr nake. Yani ne weke ku her insan dibêje ino hunermend her û her ê ku milet wî ji bîr dike. Na kes kes te ji bîr nake. Mazar piştî sih û du sala em li civata qehremanekî weke Mihemed Şêxo dirûnin û serê xwe em dikevine sicûdê de ji wê wîna Miletê me di wê miletê me di wê zanebûna hana tê de ye kekê Vêca ez spasî we dikim tiştekî biçûçik ez ê xatirê xwe jî xwazim wellahî tenduristiya min gelekî xirab e. Bêna min jî gelekî hêvîdar im ku şeveke bibûrin û rehma Xwedê li heme hunermendê me û siyasetmendarê me ku çûyî bê û hêvîdar im ku jiyaneke xweş ji hunermendê ku hey niha jiyaneke xweş û hunerekî baş û tê me çavê we hemika û şeveke xweş û Baş e gelek spasiya te dikim. Ji berî ji berî tu herê berî em nate bernadin bes yek deqe. Gotina te gelek xweş bû tiştê balkê jî tê de hebîn lê te got ez ê herim te rê li ber min girt. Di vir de demek tiştek tê ber çavê mirov. Gelo ma huner hunermend xizmetkar e bindariya gel û dozê dike an milet bindariya hunermend dike. Bila hinekî gelek hunermendê me bes ji kerema te be. Li vir de Mihemed Şêxo ew hêza Mihemed Şêxo, girsbûna Mihemed Şêxo, mezinbûna Mihemed Şêxo ji nefsbiçûkatiya wî jî tê, ji exlaqê wî yê paqij tê, hatiye. Ka hinekî rojekî tiştekî li Mihemed Şêxo dîtine yan jî dikarin ser Mihemed Şêxo bêjin belkî peyda dibe. Lê mebesta min di aliyê netewê û aliyê wajibatê erkê ku hunermend pê re be di xizmeta gel de Mihemed Şêxo ew kiriye. Îro dema me de di vê serdemê de di vê merhelê de gelek kes hene çavê wan liye wek te kerem kirî milet were ji wan re sucde ez hunermend im ewilî bake min mamosta. Tu mamostayê çî babo? Tu xizmetkarê vê dozê û vî gelê heyî. Ez naxwazim bêtir bêjim. Ev tiştê anakê gelekî rast e kekê Nîzar. Belê. Însanek got însanek got dest bi xebatekê kir. Divê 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 bîr û baweriyê wî nake bo xebata hanakê wî digihêne hestekî go ew xebata hanakê ji bo pêşerojê dike, ji bo zarokê xwe dike, ji bo zarokê cîranê xwe dike, ji bo miletekî dike, miletekî go bîr û bawerî pê tê bi heqê wî tê. Bîr û baweriyê wî nake bi netewa wî tê. Ev însanê hanakê rokê ji roja nefikiriye û qelenê vênakê divê bigihê yanî xelk werê hero xidmeta wî bike ya jî tiştekî qedrekî xwe ji miletekî dixwaze qedrekî xwe ji miletê xwe dixwaze û miletê Kurd hunermendê xwe ji bîr nake qet'an vê nake ez rastî dibêjime te û bê bê şerm jî ez dibêjime te em gelek cara gelek cara miletê xwe gunehbar dikin di derva xwe de ew jî ew ezêtîke me gelekî xirab heye bes weke şexsî teyî hunermend di tiştê cuda ne hunermend weke insan hunermend weke hunermend do go her di tişt di wê de di vî însanê ha de ne pêk hatî bin dibînê kêmanîke yan gelek cara hunermendin hene kekî nîza gelek cara hunermendin hene tu wanakê dibînê di hasteke gelekî bilind de bes got nêzîkaya wî dikê tu dibê xwezî xwezî ez nêzîkî wî na nebûbana ber ew sûretê wî nayekê berê li ba min bana. Belê. Tê wê tê wê manê tê wê manê got vî însanê anakê huner tenê hilbijartiye wekî dî xwe winda kiriye. Ji rehmetiyê Mihemed Şêxo rehmetiyê Mihemed Şêxo di tiştê wî nake gelekî balkêş hebû hem weke şexsî hem weke huner. Huner bi zanebûn dikir û şexsî bi zanebûn. Tiştê tiştê civakî. Ji bo yekê karîzma wê. Ez şeva xweş dikim. Wellahî Tê birevî yanî. Ti stranê nabêje. Ti stranê nabêje. Ez baş e ser çavat em gelek kêfxweş bû hatina te û te em dewlemend kirin û te gelek pirsê bersivê xwe jî dan me. Gelek spas bû hatina te û Newroza te jî niha va pîroz be. Ya we hemka pîroz bê tê me çavê we hemka û min negotina negotina min stranê re walla nego ez naxwazim bêjim ji bo bîranîna Hemed Şêxo gereke em hemik bes wallahî dengê min dernake. Abbas Ahmed Cîhat û ven û hat jî hazir em em zû zû bernadin. Prîvênî delal ber Abbas be dêla min be Abbas bêje xeyr. Baş e bêjim dengê me nake. Tamam. Ber Abbas be dêla min be bêje. Belê. Eger qebûl kir. Kirîvê min e ez behra xwe dimê de pişka xwe. Belê. Baş e serçava şevek. Abbas jî dikirin xatirê we. Serçava gelgî Xêr, êvarek baş. Keke Ebas bi xêr hatî hunermendê delal. Em gelek kêfxweş bûn dîtina te. Silav Deng rêz tune. bo Ha, ser çawa. çavê we. Dengê min nîne? Dengê min tê? Gelek xweş, niha dengê te hat, gelek xweş bû. Dengê te wek te Baş e, xweşik e ha, spas. Keke Ebas. Wek te û hunera te. Camêrî Hemû xweşik in. Sağ be, spas. Erê na hevraz barek da ser misk em kirîvê hevin xem nake zê ser çav. Lew tembûr tere, tembûr tere. Ez dixwazim li vir. Çawan em baş in? Wey ser çava gelkî bi xêr hatina te em baş kirin rastî. Em ji xwe baş bûn bi tevlîbûna vê van gulên xweşik û yê ku bên jî. Û hatina te bêtir em em wek bêjin ew gula av dan. Belê. Kekê Abbas ji kerema rêdana te li vir em dîsa dixwazin li hunermenda xwe Cemîla hunermenda hêja di çeqçeqek tê kes hevalê me ye ser kontrolê ji kerema we ku çarekî ji me re vê heger ku derfet destê we de hebê. Dîsa ez spasiya va kesê ku me temaşe dikin û me dişopînin Mixabin navê wa hêjmarek gelek gelek in kes nikarî bi nava pê re bigihê. Naxwaz navê yekî du duwa çara bêjin deha bêjin û navê seda ji bîr bikin. Hûn hemî ser sera û ser çava hatin û program bername bi we xweş û geş e. Nuha di li vir de pirsek hê belkî Cemîla jî alîkariya te bike û belkî Ebas jî bê bê ku xanim ez bêjim hûn hunermend in û ji bo mamoste jî. Belê. Nuha Abbas silav kir te. Heger te dengê wî nekir bê. Di hunerê cîhanê de. Kekê Nuhat û ji bo xwişka min Cemîla. Belê. Vir pirsekî ji we wek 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 dîtinekî ez dibêm dibêjin di hunerê di hunerê Hunerê dinyayê de lêkolîner û rexnevan yanî bahis û bahis û û nuqad wek erebî dibêjin dibêjin ew huner dimîne ew kese dibêjin dibêjin ew huner dimîne û her tim dijî yanî ihya dibe yê ku xwe dide milê gel û nûnertiya wan dike, temsîla wan dike, temsîla milet dike û rewşa wan dinirxîne. û rewşa wan dinirxîne, halê wan dinirxîne û li gorî demê li gorî demê xwe nuh dike û cih jî digire ew huner. Yê ku xwe bide milê gel û rexê gel û erkê milet ra bokî niha min min bi hevraz ra ev gotin gotî. Ew huner dikeve, ew hunermend û ew huner dikeve nava hestê gel, nava giyanê wî, nava ehasîsê wî, nava ruhê wî. Ew jî ew jî ji milê gel ve tê parastin. Wekî Mihemed Şêxo wek nimûne. We ji min fêm kir, min gelekî dirêj kir, lê kolîner û rexnevan dibêjin huner ew huner dimîne û her tim dijî yê ku xwe dide milê gel û yê ku nûnertiya wê wî miletî dike, temsîla wî miletî dike û rewşa wî tîne ber çava û lewma milet jî wî hembêz dike, wî hildigire û wî piştgirtiya wî hunerî dike. Ev zanistên dinyayî dibêjin wek rexnevan we. Ve hûn gelo hûn van van xweseriyên hunermend Mihemed Şêxo va huner va xweseriya li cem Mihemed Şêxo dibînin va xisûsiyatê he. Hûn li cem Mihemed Şêxo dibînin kekê Ebas? Kekê Nuhat bibore. Me ewilê pirsî Nuhat kê min got ez ê pişta te vegerim. Nuhat va xisûsiyatê he. Va xweseriyê hen tu dibînî? Deng. Neban peyda neban niza dengê baş e an no. Baş, belê, belê, belê. Ew gundem ne. Eger ev tiştê hat di şexsiya Nemir Mihemed Şêxo de neba, îşev piştî 32 sala me ez dibêjim ev şevê neba an bîranîna wî neba. Ekîd yanî Heme Şêxo û çi hunermendê ku nêzîkî miletê xwe bin û nêzîkî hestê miletê xwe bin û nexweşiyê miletê xwe bin, azariyê miletê xwe bin, di cihê serfiraziyê de ne ku bi sedê sala ku nav me koçber jî bibin em ê wa bîne bîra xwe. Cîlê cîlê yanî cîlê niha rabûye belkî negihaye demê rehmetiya Heme Şêxo ev 32 sala koçber bûye yanî 20 salî û 25 salî niha guhê xwe din stranê nemir wekî ku ku hîna hêsa Ji ber vê yekê ez dibêjim hunermendê ku nêzîkê miletê xwe bê bi rastî bê sembolek, semboleka wî miletî û wî ji bîr nake. Belê. Belê. Gelek spas. Ez dixwazim beriya herim Kekê Ebas nohat tu ji me re stranekî nabêjê. Heger ne temam dî jî bê hema Dengê min kir. Belê. Ya se ama çi dişê Mihemed Şêxo bikeve ber te ji bêje ji bo milet temaşevan li me niha min gotî deng ne baş bû ne? Ew deng ne baş bû gelek. Em kan vegerîn dîsa Na na ew ew dirêj bû ew ço derbas bî. Ço. Belê. Dika ez çome kelê an tu hazir nekiriye. Çome kelê. Hayde gulê gula minê şîrînan ber dilê minê Hayde gulê gula minê şîrînan ber dilê minê Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê tême kuştinê Ez gulê nadim malê dinê Ez ser gulê tême kuştinê Gulê kesk û sor û zere nîşana lêlê li ser e. Gulê kesk û sor û zere nîşana lêlê li ser e. Ey dîreng sîpî cewhere şîrîn û peymana minê. Ey dîreng sîpî cewhere şîrîn û peymana minê. Ay lê gulê gula minê şîrîna li ber dilê minê. Ez gulê nadim malê dinê. Ez ser gulê tême kuştinê. Rengê te yî pir delalî bilbil li ser te dê nalî. Rengê te yî pir delalî bilbil li ser te dê nalî. Te nebînêm di vî halî armanc û kedera minê. Te nebînêm di vî halî armanc û kedera minê. Haydê gulê gula minê şîrîna li ber dilê minê Ez gulê nadim malê dinê ez ser gulê têm kuştinê. Zîndarim Wey destê te sax be. Vê carê baştir bû cara dî. Di vir de destê te sax be kek Nuhat her bijî ji te re. Me dixwest hê xweştir bê lê mixabin ev derfet ev in. Kekê Ebas ez xwîşka Cemîla pişkî tehemila me bike. Ev ê ez ê niha ber û te jî werim. Kekê Ebas tu denga dikî? Tu dengê min dibihîzî bira? Ebas Ehmed. Kekê Ebas tu dengê min dibihîzî? Tu dengê min dibihîzî? Ez serçavê me kekê da kirim ka. Ez dengê te dibihîzim. Wey her bijî ser re. Her de û mikrofona te îro xweş e ha. Cara dî xweştir e. Min got ez girêdayî vê niha vê tişta ku min gotî tu bikaribê destpêkê telîfona xwe deyne ser taniştê. Kekê Ebas, hevalê me yê stûdyo dibêjin deyne ser taniştê belkî baştir be. Kekê Ebas Ehmed, hunermendê delal. Telîfona xwe, telîfona xwe telefon wisa da. Wisa dane. Ne wisa. Dirêj dirêj deyne. Ha, belê. Belê. Tamam. Dirêj dirêj deyne. Baş. Heva Baş karim. Belê. Karmend Karmendê me baş. Karmendê me wê dixwazin. Demek Min ji besê derxin ez ê niha dîsa vegerim. De baş. De baş. Dikana niha niha bimîne. Niha bimîne tu derkeve pişkî ê zor be. Kam vê pirsê bikin? Heger karmenda got tu dikarî em dikarin wê rêdanê bidine te. Wê destûrê bidine te. Demek girêdana Kekê Ebas. Gorî vê gotina berî niha min ji Nûhat pirsî, hunermendê me, dê me girêdan û birçîbûna me bi van stranên wî re wekî bi vî dengî re, bi stranê wî yê xweş û dengê wî yê yê qelew, yê dewlemend re heçku yan jî wekû Belê deng tê? Kekê Ebas deng tê te an na? Ez bawerim deng naçe Ebas. Deng gelkî giran e kekê Nizar. Ez te fêm nakim qut dibe. Tu dixwazê tim min derxwazê dîsa bikevimê de bi rengekî ji renga. Dika baş e. Dika derkeve bila Baş e. hevalê me Ez yê dikim dîsa kevimê de belkî bi rengekî ji renga baş. teknîka me xurtir be. Baş. Tamam vedirek. Cemîla xanim em li te vegeriyan. Em li te vegerin. Ez vê pirsê ji te bikim warê ez ê ji te re rehet jî bikim ji bo wî pirs xuyayî be. Min got dêmek girêdana me, girêdana milet bi vî dengê heyê xweş bibore. Bi van stranê xweş û vî dengê xweş wekî ku germa havînê muhtacî pêdivî bi baranê heye. Yanî miletê me birçiyê stranê ku ser azadiyê û ser netewê, ser qewmiyetê tê gotin. Gelo tu vê te ev dîtin çawa dît? Ev dîtina berî niha me ev nîqaş kirî. Te Pir zelal e. Ser ser Mehmet Belê. Şêxo rast e. Belê ser Mehmet Şêxo ino mile em birçiyê van stranan vî rengî. Serê sedî sed kak Nîzar. Mihemed Şêxo xwedî mebde bû di stranê xwe de xwedî qadiyeke wî hebû. Yani ne bes ino wala rahişte stranê û stran got û rahişte tendûra xwe û mewhîbeke wî hebû û daxuyanî kirin û dengekî wî hebûne bi bi hem yanî beram yanî weke dibêm bi hev re rehişte qediya xwe rehişte qediya miletekî di wextekî giran de di wextekî tinebûnê de di wextekî ku yanî nihakî em bi xwe Ji cem wê rejîmê hatine vî welatî vir em dibênin ecêb me çawa me tehemûl kir li wê derê. Me çawa vêca ev însanê henekê ne bes hemberî rejîma Sûrî tenê derket. Hemberî hemû çû rahişte barê her çar parçe Kurdistanê. Rast e Kurdistan hemû dilê me wek yek parçe dilê me teva de ye. Evî însanî rahişte her çar parçe xwe gihande dilê hemûka rahişte barê tevî. Ji ber vê yekê jî ji ber vê yekê jî maye. Yani mesela hekê te ez yani bibûra ez weke hunermend Abbas Hesko gotî hunermend bera kes nebêje wela eno mesela Rast e zirûfna me belkî. Çê dibin ê hunermendan û ka derfet ji hineka derdikevê bi stren û hineka ne stren û hineka belkî weke çê dibê ev tiştê henekê. Bes nayê wê wateyê wê mana û eger tu bidê bidê milet bi rastî ew milet wê te biparêzê wê rajê te û tê bimînê di zakîra wî de. Û Mihemed Şêxo ji van kesan e. Belê. Her bijî. Her bijî. Ka tu dikarî belê. Temam bike, kerem bike. Kerem bike. Belê. Hege tu bixwazî biaxivî tu dikarî bêjî. Hege tu naxwazî demek heger tu amade bî baş. Gelek baş. Mahmud ew Hevres Hesko weke hunermend Hevres Hesko gotî hakî mesela hunermendên hakî stranekî sivik digerin ku rasan yanî bê meşhûr bin komala ka ji ware werin û belkî yani stranek mesela wê straneke folklorî yan yeke va hunermendê çûyî straneke bibin û pê derkevin ma wilo yanî ev ev insanê wilo ev ev hunermendê weke Mihemed Şêxo anakî bimîne wê bimîne. Belê. Zakira milet de yanî zakira me teva de. Bêguman. Rast. Bûne semniyan. Belê. Bêguman bi rast e. Gelek spas ji bo bersiva te ev xişxiş gelek tê diyar e ji cem te tê. Dixwazim ser gotina te zêde bêjim. Ez dibêjim ez dixwazim zêdeyî gotina te bêjim. Yek deqa belkî belkî biçikekî ez Dika kerem ke ka Wala hêj heye, hêj heye, hêj heye. Hêj heye, xiş peyda dibe. Yek deqa, yek deqa, bes yek deqa. Ka biaxive. Belê kerem ke. Em ji lêborîna ji temaşevana dixwazin eger serê şayîkî yan jî em wext winda dibe em lêborîna dixwazin ji we. Na na bira bira ahwilo be. Bes yek deqa do çêbûn. بعد في بعد فيها بينا مثل نصر فهمت كيف بالضبط هي بعد فيها بينا كبنا Kekê Ebas dika heta heta Cemîla hatî min dixwest Cemîla stranê bêjê lê diyar e me Cemîla êvar ê vegerê. Ser wê got dengê min dikî bira? Belê. Belê, ser çava. Ez dengê te dikim baş dikim dengê min jî tê te? Gel gelek xweş e dengê. Heyra xweda em û meselekê alem zanê yanî guhdarê me jî zanin erê. Ev dengê ev dengê te ev dengê te xweş û zelal te ji ku anî çi xwariye vê varê? Min cem bibe. Min got te çi xwariye vê varê? Sabe min çayê bixwariye. Dika berî berî ez war me Hela. Kekê Abbas em dixwazin Cemîla berî ku ez werim te bi xêr hatî kekê bi carek dî te em ronî kirin carek dî. Cemîla xanim kekê Abbas ez vegerim cem Cemîla xan bibore. Me em dixwazin dengek xweş bibihîzin carek dî. Dengê we hemiya xweş e. Cemîla tu dikarî çi ji me re stranê bêje hunermenda me. Vegere. Erê serê Gulistan Sobarî tu bi xêr hatî. Ser çava. Xwişka Gulistan tu bi xêr hatî. Em gelek kêfxweş bin tu jî tevlî me bî yanî. Êvar baş. Serçava me xêrhatina te kir. Gelek xweş e dengê te. Her bijî em gelek kêfxweş bin tu hatî tevlî me bî. Tu jî bî steyrek milê di milê Cemîle Xan rastî we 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 em bêjin wek gotî şaşe we ronî kiriye rastî. Tevlî hevalê me yê dî bêguman. Zor spas sax bin. Xwe ser cava. Vêca Cemîle Xan tu tu ji me re stranekî bêjî heger zehmet nebe. Em dixwazin dengê te bikin. Stranekî ji me re tu bêjî baş e Cemîle. Ez bûme pîr Rexim civîn Agir berdan Hina xwîn Hey zalimê bê bawerê Hey zalimê bê bawerê Ka soz û peymanê berê Bilbil civanê gulê Xwedê û çawa gul were çêkir Neqşek nema lê bejnekir Xwedê û çawa gul were çêkir Neqşek nema lê bejnekir Wextê çavdî gul bi xemeke Her dua di dil de hêlîn çêke Wextê çavdî gul bi xemeke Her dua di dil de hêlîn çêke Waxîna min tim cê dil tê tim cê dil Li min xist merz û kul xem û kul Axîna min tim cê dil tê tim cê dil Li min xist merz û kul xem û kul Hiner birin ji dest û min ji dest û min Hesret Kirin dît nagul dît nagul Hiner birin ji dest û min ji dest û min Hesret kirin dît nagul dît nagul Şev û rojên dirêj kirin dirêj kirin Çav jê xewa bêpar kirin bêpar kirin Şev û rojên dirêj kirin dirêj kirin Çav jê xewa bêpar kirin bêpar kirin Çav û dilên bûne gunehkar Her civandin ta kirine bar Çav û dilên bûne gunehkar Her civandin ta kirine bar Ev derde pir nayêne hijmar Xwe berdan ser dil wek qurmê dar. Tim li dinyayê be bi rastî te te wek bêjin hec ku birincek yan jî xwarinek hatî çêkirin te baharat lê kirin. Bi rastî heyîna te û dengê te yê xweş û heyîna xwişka Gulîstan ez ji we her du re dibêjim rastî gelek kêfa min tê ji vê ji vê dîmenê heyê xweşik ra ser şaşê bi va rengê heyê xweşik Bi rastî moralê min hilde. Ez gelek gelek şa dibim hatina we. Ez bawer im milet jî di wê bawerî wê şabûnê de ye û hevalê me yê stûdyo jî wê şabûnê de ne. Destûra te tê ji me re siranek dî jî demek dî bê jî an ne. Te hazirî kiriye Cemîla xanim? Te amade kiriye tiştek? Baş e. Tamam. Tamam. Baş e ji me re ji me re ji me re bifikire ama siranek dî amade bike qeder dê min te vegerin. Xwişka Gulistan bila. Bila bila destûra xwişka Gulîstan hebe min pirsek ji Ebas kir lê min pirsa xwe birî. Kek Ebas min got te te gava dî min got gorî wê bila biha jî vê gotinê bibihîzî. Ez dixwazim dubare bikim lêborîna ji ji temaşevana dixwazim ku ez ê vê gotinê dubare bikim ji bo hunermendê me yê hêja biha jî bibihîzê. Min got kekê biha Min got di hunerê cîhanê de lêkolîner û rexnevan dibêjin huner dimîne ew huner dimîne û her tim dijî û yê ew huner yê ku xwe dide milê gel û nonertiya wan dike û û rewşa wan dinirxîne li gel û li gorî demê teban bêguman li gorî demê xwe nuh dike ew hunere û cih digire ew dikeve nava hest û giyanê gel. Ew huner dikeve nava hest û giyanê gel. Ew jî gel jî ango wê hunerî diparêze û têxê milk û malê xwe û pê re dijî û pê re distrîne, pê re hestê xwe parva dike. Vêca li vir de ez ê vê pirsê ji Kekê Ebas bikim. Me got lewma hemî, lewma jî gel bi hemî hêza xwe vî hunermendî diparêze. Ma ne rast e gelo ma û ev rastiye ne li ber çavan e Kekê Ebas. Ino çiqa miletê me jî xwe daye pişt vê meselê. Pişt vî hunermendî û diparêze hunerê wî. Nizam Kekê Nîzar bawar dikim dengê lo ne gelkî paqij e bes ez dixwazim peyama xwe ew bigihênim. Bigihêne Nizam ji min e ji we ya nizam dengê dereng tê gerek ya dengê min dereng tê te nizanim. Ez tenê dixwazim peyama xwe bêjim ez vê salvegera Nemir Mihemed Şêxo bîr tînim bejna xwe li ber wî û hunera wî nake û keda wî ya ku bi sala nefşê me serxwedî dibin û hîn bi sala jikê hunera Kurdî ku zengîn kir spasiya wî dikin ji dil û can ku wîn camîrê nameya xwe Bawakî rast da jiyanê û da miletê xwe. Vêca diriya we re ez dibêjime de spas bi rastî ku hunerbînê gana mayînekî bi rengê qij giha nefşên û her nefşekî dayê dî ez bi hortim gora xwe de jî kê bê razî bê û xewna her hunermendekî ye di jiyanê de bigihê wek Weke vî hunermend Nemir Mihemed Şêxo. Belê. Her bijî. Û li ser yekekî nizar ez nizanim dengê min qutkirî tê ya baş tê te? Dengê te baş e, baş e. Kekê Ebas pirsgirêk pirsgirêk cem Kekê Ebas heye. Heta hatî xwîşka Gulistan carek dî tu bi xêr hatî. Xwîşka Gulistan Soparî tu bi xêr hatî. Ser çava silav û rêz. Ka tenduristiya te hêvî me ku baş be, siheta te baş be. Xwedê hinekî zehmet e. Ji ber vê Zehmet e, yekê ne? min xwest ez silavekê we bikim. Silav û rêz ji bo we teva. Zindîbûn ji bo Belê. huner û folklor û û zimanê Kurdî. Aramî ji bo Belê. Kurd û Kurdistan dixwazim. Her bijî. Hêvîdarim ku riya dengê we teva re kesê hunermend kultur û folklor û zimanê Kurdî zindî bimîne. Weko ku bavê Felek xwe di riya hunerê Kurdî de û exlaqê xwe re xwe zindî hişt heya 32 sala. Hêvîdarim Belê. ku hûn tev wilo zindî bimînin û em karibin tiştekî mezin ji bona kultur û folklorê Kurdî bikin û û û dewleta Kurdî bikin û hêvîdar im ku em tev de bi vê başbûnê û exlaqbûnê û hunerê qenc û paqij akademiyet em bişixulin û em kar bikin ku em karibin vî hunerî bi rastî li pêş xin di nav hunerê cîhanê tevî de. Hêvîdar im ku hûn tev ji vê nexweşiyê bên parastin û taybetî. Kurdistan û Kurdê din ha li hundirê welat de. Belê. Bi rastî hinekî tenduristiya min zehmet e. Ez karim ez îro jî çûm cem doktor Xwedê got belkî zehmet e yanî çê nabe tu dextê hevkê xwe bike. Ji ber vê yekê min xwest ez silavekê li we bikim û Wê ser çava. Û ez zindîbûna zindîbûna bavê felek li li kek Baha pîroz bikim û li heme hunermend û û Kurdê cîhanê tevî û bi taybetî yê di hundirê Rojavayê Kurdistan de. Belê. Bi rastî mir bavê felek her çar parçeyê Kurdistanê zindî hişt. Di dilê hemû kesî de bi hunera xweşikî paqij û bi exlaqê xwe gelekî giranbuha bi rastî ez negihamê me ew mixabin min wî nedît wek kes. Lê di riya di riya kesê ê di her sala salvegera zindîbûna wî ez lê hazir dibûm di riya wa kesê wî nas dikir wî exlaqê wî nas kir hunera wî nas kir zehmetî wî nas kir xweşî wî nas kir ji ber vê yekê yanî ti kes tune ê bi pê wî dîtiye rû li rû jî ê ne li rû li rû jî wî nas dikin. Hêvîdar im ku hemû hunermendê Kurd wek Bavê Felek bin û zindî bimîne di hundirê xelkê de û di hundirê bêtir berfireh bibin ji ji hundirê heşa perçeyê Kurdistanê. Û silav û rêz ji bona we teva yek yek û taybetî ji hunermenda hêja Cemîla min gelekî zû dim wê nedîtî min gelkî gelkî bêriya wê kiriye. Hêvîdar im ku tenduristiyayê baş be û zarok tev baş be. Û hûn tev birayên zar. Hêvîdar im ku ev kanala we bibe menberek mezin di pêşerojê de bibe televîzyon ku em tev dikaribin tê de dengê xwe bigihînin xelkê xwe û em hunerê paqij û resen û û akademî pêşkêş bikin. Wiha ez naxwazim ez bêjim û serê we sax be dixwazim bêjim ji we re û zindîbûna bavê felek li we û li miletê Kurd pîroz be. Rastî tiştekî gelekî giranbuhayî û mezin e heta yekî kesayetek wek Barê felek 32 sala wilo xwe zindî bûye. Tiştekî gelekî taybetî li cem wî bi rastî hebû û heya niha ku xwe di nav me de zindî hiştî û heme hunermend ji dengê wî û ji stranê wî strane û jê hez kirin jî û ez yek ji wan a. Bijî. Her bijî. Xwişka Gulistan bi navê xwe û bi navê karmendê Peyv TV ez bawer im hezkiriyên te cemawerê ku nihom temaşevanên me temaşe dikin bi navê hemiya em saxî û selametiyê ji te re dixwazin dizanim tenduristiya te neger durist e vê varê mixabin tu nikarî ji me re bistirê te ji min re rewş gotiye lê dîsa ji bo vê boneya vê bîranîna heya Giranbuha tu hatî tevlî me bî em gelek gelek kêfxweş in. Min divê ez pirsekî li vir ji te bikim. Ji berî ez pirsê ji te bikim ez dixwazim Kekê Baha tu dixwazî stranekî bêjî an wiha dixwazî ji me re stranekî bêjî? Em dixwazin stranek hebe vê navberê de. Kekê Baha tu amade yî? Keke Hevraz Vîto ser min danî got çêna. Ya Hevraz ji te re Vîto danî û revî. Em dixwazin tu tu erkê xwe rabî. Ji me re perçeyekî du perça strana Mihemed Şêxo bêje ji kerema xwe. Hege zehmet nebe. Keke Nîzar ez xelkê Swêd û Hevraz li vir kar ana bigire ser malê yanî zirtin bikirin zewê. Erê rast dibêjî. Wey Tê bikarî an na? Ez ê bikaribim. Teraş tembûrê baş. Tu nikare bê teraş tembûrê. Na tê bêjî. Teraşî tembûrê mirane şêrê. Na. Ez dixwazim tu bêjî. Rê tembûra te veger destê te. Tê tembûra te veger destê te qebûl nakim. Baş e, baş e. Ez ê ez ê perçekî strana Mihemed Şêxo bêjim. Heger ku min re derket. Bêguman. Ez çirakim tareya. Şermine de çava şev çirakim tareya. Badevejim harogejim dilverejim Az badevejim harogejim dilverejim Lew şirine nazenine Em ketin derdin evine Lew şirine nazenine Em ketin derdin evine Rewşen û şoxa dila Rewşen û şoxa dila Xanzada text evîne Xanzada text evîne Min stran kurt kir. Stran dirêj e û yek ji stûnên hunera Mehmed Şêxo rastî. Yekî bihêz e, kerem kin. Dengê te nehat kekê baha. Min dixwazim dengê te bikim ji kerema xwe. Dengê te tune. Dengê baha Eşî girtiye. tilmîzî viyane. Belê. Koçer jî hene. Kekê vêca xwîşka Gulistan dixwazim naxwazim te pir aciz kim ji ber tenduristiya te. Min dixwaz ez pirsekî dî wisa ji te bikim gelo tu mane cîgirên Cihgirtina Mehmed Şêxo di nava miletê me de bêguman wek berî niha me gelek cara got cihê rêzê û şehnaziyê û û di astekê bilind de ye. Bêguman. Ew jî ji ber çi ye? Ji ber ku bûye pir, Mehmed Şêxo xwe bûye pir di nav xwe kiriye pir di navbera di navbera milet û hestên xwe de. Hestê wî bûye pir navbera dozê qediya kurdî, miletê kurd û yanî hestê wî bîne pir navbêna di her du aliya de. Gelo ser vê çi dibêje? Xwe kiriye pir di navbera wan û êşan de. Em dikarî vî zimanî jî bêjin. Hunerê Mehmed Şêxo bûye pir di navbera êş û doza milet de bi hestê xwe wê tiştê tînî ziman, bi wê tiştê wan êş û jana şîrove dike û bi ser re jî derbas dike. Tu çawa dibînî vê gotinê? Tu çi dibêjî derbarê vê meselê de? Xwîşka Gulistan. Rast bavê felek bavê bavê felek rastî bûye pir di navbira gelek tişta de bûye pir di navbira her çar parçeyê Kurdistanê de heya ku heta niha ne gelek hunermenda xwe derbasî her çar parça nekirî rastî û bavê felek ji ber mirovek welatparêz bû mirovek bêtir ji wê çaxê bi hinek akademiyet kar dikir di huner de û huner wextê ki helbest hilbijartin xuyayê helbestî wî gelekî wextê ki awaz datanî awaz li gorî gotin û wî perçê stranê datanî yanî pir di navbira rastî heme perçê Kurdistanê de û di navbira li gorî ke ana ez dibînim yanî xweşik pirsa te deng wilo nesafî tê. Belê. Lê bavê felek mirovekî ne normal e. Ji ber vê yekê heta roja îro em tev di zindîbûna wî pîroz dikin û em. Me tema stranê wî ezber kiriye û em li ser stranê wî rabûne me bêtir dengê xwe li ser gelek stranê wî ê ku me kar dengê xwe li ser tesqîl bike û bike tiştekî resim. Ê ku dest bi stranê kirî li Rojava bi tevahî ji stranê Bavê Felek ji kaniya wî vexwarî rastî. Belê. Pire gelekî bi stûnek bi rehek gelekî xurt xwe berra nav miletê Kurd û Kurdistanê dayê. Her bijî. Her bijî. Baş e ez te gelkî nahêlim ji ber tenduristiya te. Em gelkî dixwazin tu me re bê. Tu gotina dawî çi dibêjî vê vê bîranînê de? Tu çi dixwazî bêjî? Ji temaşevana re ji me re tu dixwazî çi bêjî? Derbarê vê de gotinek di do bin deh bin tu dizanî. Ez spasiya heme guhdar û bînera dikim ku îro tev dihatine vê salvegerê û pîrozbahî ji bo kanala we hêvîdar im ku bêtir berfireh kar bikin ku her hunermendek cihê xwe tê bibîne û bêtirî vî rengê hanê ku em karibin werin stodiya we em li berberî hev rûnên û em hunerê xwe pêşkêş bikin û yê kurdî pêşkêş bikin. Silav û rêz ji heme hunermendê ku niha hazir in. Salvegera Bavê Felek li heme miletê Kurd pîroz dikim û bi taybetî li birayê xwe biha dikim û em tev serbilind in bi bavê Felek wek Kurd. Û zor spas bo we teva û sersaxî û qencî û xweşî û Belê. Tenduristiyek baş ji bo her Kesê ku niha dengê me diruwan û bo miletê cîhanê tevahî. Şev xweş. Her bijî. Kak Baha, ka berî tu herê, berî tu herê. Kak Baha tembûra xwe hazir bike ji kerema xwe. Mana vê jê em te bigirin ji berî nû em her nû hat. Xwîşka Gulistan, gelek spas bê guman hîviyê me ne jî ku kanal ji ji asta bigihe astak bilindtir û bigihe astek satelayta û bigihe wan tişta bê guman xwestegê me hemiyan e. Lê demê re hîvî hene. Bêguman. Lê gotina dîtir ku min gotî min dixwest ez nikarim bipecirînim. Ha Gulistan çû. Ne baş e, ne mesele. Min ê bigota ji xwişka Gulistan re sersaxî ne tiniş bihara ye, bihaçî xwe miletê Kurd re ye. Sersaxî ya Mihemed Şêxo ne milkê malbata Mihemed Şêxo ye, milkê Kurd û Kurdistanê ye. Dikaş kerema te kekê biha stranekî tu amade dikî ji me re. Çi bêjim? Ka tu stranê Mehmet Şêxo hemî cem te ne. Hema çi be perçeyekî duduya. Gava gidê çi stranê bêjim mirov mîn heyrî çi bêjim. Erê walla. Ez bûm ferar. Ez te re bêjim. Dika. Ez bûm ferar ji me re bêje. Heger tu temam jî nekê ne mesele ye, ne pirsgirêk e. Ez bûm ferar gezbêjim vê ya temamê bî ew jî pê şeş malik in û dirêj dike. Na ez yekê dibêjim vera kurt be. E tamam yekî bêje di dua bêje. Xwişka Gulistan ka bibore kekê biha. Gulistan de dîsa li vir e. Min got xwişka Gulistan bes izna te hebe qusîra min nere min tu birî lêborîna ji te dixwazim. Xwişka Gulistan min got Min got ez gotinekî ne bi te re bûm. Te sersaxî ji tenê ji ber Te sersaxî tenê ji biha û malbata Mihemed Şêxo re xweş xwest. Min got ma em vê tiştê nikar bipejirînin, em qebûl nakin yan. Mihemed Şêxo mal û milkê vî miletî ye. Ne tenê malbata Mihemed Şêxo jê xelas bûye. Mihemed Şêxo çaxê ku hestê xwe tomar dikirin, stranê xwe tomar dikirin û belav dikirin û zehmetî û êş kişand, kete nava miletî nema milkê malbatê. Ez vê dibînim. Sersaxiya miletê Kurd e. Tu çawa dibînî? Bêjim ez naxwazim Ez naxwazim ez bêjim serê serê miletê Kurd sax be. Ez dibêjim zindîbûna wî pîroz be li her kesekî li her miletê Kurd û bi taybetî li hunermendê hêja birayê hêja û delal biha. Kekê Nîzar te te got navê na şaş fêm kir wilo got xwişka Gulîstan wilo got. Belê belê. Ez ne şaş. Ez miletê Kurd û kekê va. Way her bijî kekê va. Min xwişka Gulistan min dixwest bimîne welê biçe nîqaşek çêbe, danûstandinek çêbe. Nexwe min baş fêm. Yani ne milkê te ya. Programê we nizanim çima her carê cem min qut dibe ez têm derketin û divê car carî xwe vegerîm. Her demek biçûçik cem Bibore ev kixge eserê eserê korona ne me re. Xwişka Gulistan em te hew digirin em şevekî xweş te re dixwazin em gelek şa bûn kêfxweş bûn hatina te û dîsa Em ji te re lava dikin, dua dikin, saxlemiyekî baş ji te re bê, tenduristiya te dîsa vegerê û bernameyên dî tu tevlî me bibê. Şevek baş. Newroza te pîroz be. Ez ê ez ê têkem bernamej bi we re wekî dîtir baş e. Bê bê bî. Serçava, bêguman divê me me bişopînê. Serçava, gelkî bixêr bernama te ye bêguman. Êdem. Şevek baş. Baha kerem ke bavê. Ez jî dibe spas bo Gulîstan û Xelemiyê jêr dixwazim bi rastî gava kekê Nîzar wilo ji min got ez ez gelkê xemgîn bûm xwişka Gulîstan silametiya te be hêvîdar im ku zûtirîn wext tenduristiya te baş bibe. Ji xwe min ê jêr gotiba way derket Min doh pêrê hanê li vîdeok bîranîna Mihemed Şêxo a li cem me li malê me li dar xistibû deh salî bû. Min ê gotiba xwişka Cemîla te ji qesd te pîrê xemcivîn got ji ber xwişka Gulîstan cem me li hewşê pîrê xemcivîn tev êmê gotibû. Ca min ê gotiba xwişka Cemîla qey te guhdarî kiribû tê zanîbû Gulîstan hezir te pîrê xemcivîn gotî. Ez heneka dikim yanî min e sitfe çêdibe. Çi sitfe ye? Ya ma kekê nîzar tem anî miqabilî kekê nîhad ma ez karim miqabilî bistirêm keko wela şoyê te jî acîb. Eyo bên he Nuhad jî heye ha. Nuhad hunermendek hêja ye tu jî hunermendek hêja yî. Her yekî tu tu behayî ew Nuhad e. Ne min got ev çi qese demek baş dirêj derbas bû me heta perwerda deng jî min prov nekiriye ji ber mesela ez jî nesax bûm û û ev rojê herêm hesabê xwe bîr ayîne ez bistirêm tune bû rastî min ji ser got. Belê. Me temaşevan me belê. Kerem ke. Nexweşim ez di evîna te de dil bûye bîhok Pîr û kalim ez dinalim Por spî bûye gulok Nexweşim ez di evîna te de dil bûye bîhok Pîr û kalim ez dinalim Por spî bûye gulok Nexweşim ez di evîna te de dil bûye bîhok Pîr û kalim ez dinalim Por spî bûye gulok. Ez li van şaxan dinalim Hesirê min têne xwar Meyzeke her dorexan Zinarê dê mabûn cihok Ez li van şaxan dinalim Hesirê min têne xwar Meyzeke her dorexan Zinarê dê mabûn cihok. Ez li van şaxan dinalim Kesirê min têne xwar Meyzeke her du rexan Zinarê dê mabûn ciho Nexweş im ez dê Te de dil bûye bîho Pîr û kalim ez dinalim Xwe spî bûye gilo. Birde çûm wirde çûm Ez ketim derya xema şaş û cibe min çirandin paşî bûme wek gerok virde çûm wirde çûm ez ketim derya xema şaş û cibe min çirandin paşî bûme wek gerok Vir de çûm, wir de çûm, ez ketim derya xema. Şaş û cibe min çirandin, paşî bûme wek gerok. Nexweş im ez dê evîna te de dil bûye bîhok. Pîr û kalim ez dinalim, por spî bûye gulo. Kekê Nûhat ez ê em naxwazin zû zû Cemîla berdin. Cemîla bi me re westiya hunermendekî hêja ye. Bila bi me re bê piçek dî jî em û rewşekî taybet didê şaşê jî bê bêguman. Xwişekî hêja ye bêguman. Nûhat tu Li gelek pirs xwe tînin ziman. Ebas ka bibore Nûhat. Ebas hat pirsgirêkê wî hene aliyê aliyê teknîkê de. Kekê Ebas carê dî ser çawa Ya ka min got ka baş e ez tu çi dixwazî derbarê derbarê vê şevê de bêjî? Tu çi dixwazî bêjî? Tenê min dixwest peyama xwe bigihînim. Belê, kerem ke. Eyne em wê dixwazin. Belê. Silav û rêzê min ji ji hemû hevalê min hemû xwişk û birayê min silavê min ji hemiya re û min dixwest tenê bêjim silav û rêz û bejna xwe li ber nemir hunermendê me yê mezin Heme çê xwe bejna xwe li ber wî ditewînim û spasiya wî dikim bo kar û hunera ku dayî me û dayî hemî nefşa û dayî hunera kurdî. Û te pirsek ji min kiribû bibûre min qut dibû deng nizanim ez deng niha çawa tê baş e. Niha niha dengê te baş e. Niha gelek baş e. Ew ê pirsê ne mesele ye. Pirsê ji bîr bik. Pirsê dî hene ne mişkile. Tu wekî tu wekî hunermendekî nûjen ez ê vê pirsê ji te bikim. Dika zanî berî ez pirsê ji dikim kerema xwe stranekî ji me re bêje. Ewilê stranekî bêje. Ez ê stranekî stranekî bêje. Bêjim. Belê ji xwe yê Mihemed Şêxo em dixwazin. Baş. Em yê Mihemed Şêxo dixwazin. Belê. Êvariya wî ye. Bêjna te nayê, bêjna te nayê. Xweş berevîna te ket metayê Bêjna te nayê, bêjna te nayê Xweş berevîna te ket metayê Li ber şibakê ez kur dinalim Derdê te ez kuştim kir muxaberayê Li ber şibakê ez her dinalim Derdê te ez kuştim kir muxaberayê Pêjna te nayê, pêjna te nayê Xwe ji ber evîna te ket metayê. Ez her dinalim siptayê varê Rindik ji çavê. Min têne xwarê ez her dinalim Siftayê barê rûndik ji çavê min têne xwarê Lê tu razaya ketiya temarê Lê çi bikim bê te xewa min nayê Pêjna te nayê, pêjna te nayê We ji ber evîna te ketime tayê Pêjna te nayê, pêjna te nayê We ji ber evîna te ketime tayê. Bavê te çi bike em ji hev ve nabin Diya te çi bike em ji hev ve nabin Bavê te çi bike em ji hev ve nabin Diya te çi bike em ji hev ve nabin Yan bi hev re bimirin ya bi hev re rabin Şevka siravê bîra te nayê Bejna te nayê Bejna te nayê Wej bi revîna te ketme tayê Bejna te nayê Bejna te nayê Wej bi revîna te ketme tayê. Wey her bijî, her bijî te bîranînên berî sih sal, 40 sala li bîra me anîn. Gelek gelek spas pêşna te nayê kekê Ebas. Helbet me jî kêmeşkaniya nemir me vexwariya me ji dengî wî ji hunera wî me wekî da erê vê ca wacibe ser ma wekû hunermend erkekî netewî û exlaqî ye jî kê got behsa vî camêrî Bêguman. bikê may de rojekê ji roja behsa înakê bikê. Belê. Spasiya wî bo hunera wî û spasiya we hemû kat kirin kekê biha û Cemîla û Nûhat û te jî kek Belê. Nizar û kesê derbas bûn min nedîtin. Silav û rêzê min ji we hemû Belê. re tê me çavê we qurban. Wê ser çava kekê dika ez ê pirsek ji te bim rastî me xebat Teyfûr nizanim ne di wextê xwe de zû piçû hatibû çûwe min jê re nivîsî min got ka tu li ku yî xeta wî tune xelkê me yê hunermendekî me hêja ye xelkê çiyayê Kurmênc e me dixwest were bi rewşek baş hêjayî gotinê ye rastî hunermendê hunermendekî me gelek gelek hêja Semîr Elî Xelkê Çiyayê Kurmênc Semîr Elî demekî nêzîk ez pê re ketime têkiliyê min dixwest tevlî vê şevê bibê. Çima min dixwest tevlî vê şevê bibê? Ji xwe wek kesayetiya wî wek hunermendek xwedî siyanet, xwedî rûmet, xwedî rêz û a ya duyê min dixwest giwerê ewî jî salên heftiya bi Mihemed Şêxo, Mehmûd Ezîz, Seîd Yûsif û wan re û Şambaz wan re kesê ku hingî gelek serboriyê wî hene, gelek serpêhatiyê wî hene min dixwest lê mixabin tenduristiya wî alîkarî nekir. Ez jî bawer im belkî li me jî temaşe dike em jî mamoste û hunermendê hêja Semîr Elî re xweşiyê û saxlîmê dixwazin hêvî me ku demek nîzî were tevlî programekî me bibe. Gelekî bi xêr hatî rêzdar rêzdar belê Saad Firso serçava em gelek kêfxweş im bi dîtina te ez bawer im kehrebe jî li Qamişlo belkî kêm e tarî ye li hêra te. Bi xêr û silamet hatî. Hunermendê hêja Saad Firso gelekî bi xêr hatî. Ez gelek spasiya we dikim û tê çavê xwe û saeta we xweş bes wallahi cem me zor e yanî nizanim deng tê we nayê we dengê min tê we. Deng baş e baş e belê e. Dengê te baş e. Deng qut be em belê. Belê serçava hatî ka ez vê vê pirsê ji mam hunermendê me yê hêja Ebas re temam bikim ez ê werime hêla te. Kekê Ebas tu wekî hunermendekî nûjen wekî hunermendekî yê vê serdemê yê vê esrê ango vê hunermendekî nûjen hatî naskirin û pîvana şihîna te. Yanî pîvana mêzîna te, şirîn kurdî mêzîn e. Pîvana mêzîna te ji hunerê îro, hunerê îro tê çêkirin û hunerê klasîkan yanî goyê mezinan wekî Mihemed Şêxo, wekî Tehsîn Taha, Mehmûd Ezîz, Seîd Yûsif û û ji bilî wan daha hene. Gelo yê vê demê yê vê demê di çi astê de ye? Hunermend hunerê vê demê di çi astê de ye? Kariye bigehe bejna wan, taybet bejna Mihemed Şêxo ya ya netewî ya ya netewî, qewmî. Hunerê îro kariye bigihê wê bejna bejna wa hunerê hingî. Belê. Serê 100% na. Eger her jî kê bi kêmayê bi rengekî kêma ji ber ku rastî ew ewlema ya ku derketî meselê dinya û kompûter û tişt gelekî pêş ketin hesanî bûna û tişt gava ku hesanî bû jî kê bê te'b tê û tiştê bê te'b jî kê her ew kedayê nakê ked nîne tê de kêma. û bi taybet yanî ji bo me wekû wekû milet yanî miletekî hîn bindest in û hîn welat bê welat in em jî feqîr in yanî em em guneh in tiştê me tiştê kes nîne me bidê hev ne mektebek ne em bêjin camiat me hebin ne xwendin hebe yekî bidê hev hunera yekî baş biparêzê wê me jî kêfa me tê û ji xwe re bistrên û wek xortên nû hatî jî kek gelkî gava ku yek ciwan bê dixwaze ku hunerayekî zû dest derkeve û zû zû bigê zû bigê gura û zû bigê alemê li dinyayê belek û niha jî kî ji xwe em ketine wî wextê ku huner di pênc deqa de strana te dikê û guhdar dibê ya jî di deqekê de dikê dinyayê hemûkî. Ew nake tesîreke gelekî mezin kir hunerê ne tenê yanî li me Kurdan li cîhanê hemû li dinyayê hemû yanî kêm ji wan navên wa bejnên bilind go go hunerê derkevin mixabin yanî ne destê ne destê me xwe de yanî dinya wilo bû. Belê. Belê. Tu rast bêjî. Ez ê hê pirsê ji te bikim. Ez dixwazim vegerim belkî Cemîla xanim belkî ji tu aciz bûyî an na? Ji rûniştinê. Sis bû. Ya wet ke yani. Deng nayê. Tu tu rehet î. De baş e. Em jî ev dixwazin. Dika go gelek baş. Dikerem ke stranê em rêdana hevanên xwe yê dî dixwazin. Ji ber naxwazim te gelekî aciz bê. Dengê te yê xweş stranekî xweş me re pêşkêş ke şema şevana re em ê gelek kêfxweş bin. Herkes deneri Were berde Azad şêrî Çav westiya Hingil te derê Dê were berde Azad şêrî Çav westiya Hingil te derê Nazek delalî Nûra şemalî Nazek delalî Nûra şemalî Azad rengî Dermanê gundî Azad rengî Dermanê gurdî. Hêwar birda azad şêrî çavwastiyan hingil te dinerî. Hêwar birda azad şêrî çavwastiyan hingil te dinerî. Wey her bijî. Ne mesele ye. Gelek spas hatina te û dengê te yê xweş rastî te vê varê gelekî şanas kirin û gelek bextewar bîn hatina te û em şevek baş te re dixwazin hîvê me demê pêş de jî dîsa carekî dî em hev bibînin di xweşiyê de û û ji niha ve jî Newroza te pîroz be û destê hevalê te jî sax be. Şevek baş. Şeva we baş. Di vir de gelgî bixêr. Nuhat ez ê mamoste Saad Firso tevlî me bûye. Mamosta hunermendê hêja Saad Firso. Tu dikarî çi ji me re li ser Mihemed Şêxo û derbarê hunerê wî de bêjî? Tu dikarî çi ji me re bêjî? Wallahi deng ez fam nekim deng qut ki nizanim ji interneta cem me ye gelkî zor e xwedê min tiştek jî belê Stranekî ji me re bêje stranekî bêje stranê bêje baştir yalla yalla xêr deng deng pirsgirêk e hema stranê bêje belê ê baş Me kehrebe jî kehrebe jî tune wallahi em hal kîdin ya em bîn ya. Bizivirin Özlem xwest Ümid zat Gök daye Özlem xwest Ümid zat Gök daye Şuna be, ey gülnaza, ey komin be, dayerim. Şuna be, ey gülnaza, ey komin be, dayerim. Dar denge bilbilana, Baştıtanım besre. Dar denge bilbilan, Baştıtanım besre. Dengu abu darbe كل من فات البهار دنگو دنگو abu darbe كل من فات البهار علينا بركة من يركب وخيانا البر علينا بركة من يركب وخيانا البر Jî bi hatina te lê mixabin kereba te nîne û dengê te jî qut dibe. Em lêborînê xwe ji te dixwazin hunermendê hêja te gelekî Mehmed Şêxo re derbas kiriye û bêhna hunera Mehmed Şêxo û dengê Mehmed Şêxo hestê wî ji te tên. Gelek gelek malî ava û destê te sax be. Em şevek xweş ji te dixwazin rewşa te û ya Qamişlo rastî ne alîkar e. Hêvî me ku jiyana te xweş be û Xwedê we biparêze û û miletê me yê Qamişlo hemî jî gelek gelek ji bo hatina te. Gelek spas. Şevek baş. Yani spasiya we dikim û ez spasiya we dikim û birayê bi hewa mewcûdê û bê Belê. kafî ew bilwedekê wek em giş birên û saeta wek û sûrê Xwedê îro gelekî westiya em gelekî westiyan û sax be û Her bijî. û saeta wek xweş be ez xatirê we sax be. Wey ser çava keda te cihê rêzê ye mamoste Seydayê hêja. Gelo Ebas kanî? Hevalê kekê Ebas kî ve çû? Nuhat Gelo Ebas derketiye hevalê me yê kontrol? Ebas li ku ye? Ebas çû. Kekê Nuhat ez ê lê kekê biha em ê xatira bixwazin tu di sê gotina çi bêjê ez ê xatira bixwazim bila Nuhat stranekî ji me re bêje. Tu Nuhat gotinê talî bêjin û em ê em ê xatira bixwazin. Serî di spasiya te û hemû karmendê û xebatkarê Peyv TV dikim û serkeftinê ji bo we dixwazim. Ya duwemîn ez serê gelê me sersaxî jêr dixwazim di vê roja pîroz de. Tevgema gotiye nemir yanî sax name de ye. Bi du gotinê dî ez ê bêjim Hemed Şêxo ji wan hunermendê ku dengê wî na sînor nas nekirin yek. Ya duwemîn bi zaravekî kurdî tevayî stira. Ya sisiya ez vê jî tekez dikim gelek hunermendê biyanî ê zimanê biyanî stranê Mihemed Şêxo gotine. Ereb, Furs, Tirk. Ez vê jî tekez dikim. Taban helbet dokument hene yanî. Evana jî bi rastî jî gava we me di bernamej we behs dikirin û nifşê nû êg ew negîtine gelek stranî wîna dibêjin ji xwe cê şehnazê yî. Lê gava tu berê xwe dê gelo ê ereb ji Mihemed Şêxo çi fêm dikir û stranî wîna dibêjin evana balkêş e. Ez çûm Îranê 2004 de kaseytek anî ber destê min strana dibaxandî gotina ewa dê eman Leylê gotibû danî mozîk Mihemed Şêxo. Ê xwe milê merî bi guhdarî jî kiriye. Ew Sîlda ew ew hunermenda Tirk a navda Aman Dilos rabû. Evana ji xwe cê şenazeyê bo me bo miletê me hunermendekî wilo karî bû dengê xwe wî hestê hanê bigîne kesê biyanî. Gelek Birayê me yê Ereb Siryan li Qamşo tomargeha me hebû, dihatin kasetê Mihemed Şêxo dixwestin. Heta carekê ji min re wilo balkêş bû. Min got gelo ji bo çi Mihemed Şêxo kasetî dibin? Min got jê fêm dikin? Digot na. Bes deng û awaz bandora wî na ser me heye, tesîra wî. Bêguman. Bêguman. Ez carekî dî ez spasiya hemû hevalê xwe û hunermendê ku beşdar bûn spasiya wan dikim. Yek bi yek çavê wan maçî dikim. Spasiya te dikim bi spasî taybetî û rêz û silav bo te û hemû temaşevan û bîner û guhdar spasiya we dikim ku me şopandin şeva we mîn xweş serê we ji min re sax be. Wey serçava em hêvî ne ku me bi hev re tiştek baş dabê milet û me hinekî ji deynê vî hunermendê me yê ast bilind me karîbê bi cîh bînê. Gelek spas ji bo hatina te. Dixwazî bimîne me re Dixwazî bimîne me re. Hunermend nû hat gotinekî piçûk tu çi dibêjî û tembûra xwe ji kerema xwe rake. Hazir bike. Du du gotinê min ê piçûk hene bê tembûr. Belkî te biradera behsê nekir. Bi rastî jî gelek stran hebûn me bi dengê rehmetî Heme Şêxo me hejî kir. Yanî me me bi dengê wî ji wa strana hez kir. Ev yek jî. Ya doye ez piyameka me heye ez hêvîdar im miletê me li hunermendê xwe bibin xwedî. Ev ya girîng e. En ji êvarê ve min hez kir ku camêrin vê gotinê bêjin yebdû giha ser min. Miletê xwe bibine xwedî li bibine xwedî mixabin hunermendê me piştî koçber dibin Nû em lê yanî em ereb çi dibêjin? Ereb bêjin yanî nû em teessuf dibin, nû em em na em nû teessuf dibin ser ku ser jiyana wî ku em qîmet nedin wî hunermendî, wî helbestvanî, wî dengbêjî, wî şairî, wî bi hemî awaya piştî koçberbûna wî ez dibêjim yanî hindekî dibînê kêm. Saeta te xweş. Gel kaş kerema xwe ez ê xatira bixwazim tê du perçe stranekî bêje. Em te bernadin wisa nû hat. Bi rastî gelek pirsê me mane sê ribê pirsa mane û tiştê gelek xweş ji hundirê we te lê mixabin mêvan gelek bûn û dem nû hat kerema te. Baş e ez ê gotina dawî bêjim û tu û kamîra mînim hev re. Belê. Ez bi navê Kenala Peyv TV û bi navê xwe spasiya hatina hemî hunermendên hêja yê ku baca xwe kirîn di vê şevê de spasiya wan dikim û heger kêmasiyê me derbarê çêbibin derbarê wan de jî lêborîna min ji we dixwazim hemî hevalê me û dostê me ne. Bila li me bibihorin. Belê bînerên hêja û xweşvî Heta xelekek dîtir piştî 15 roj dî cejna Newrozê bimînin di xweşî û şabûyînê de û şeva we bimînin xweş. Hûn û hunermend Nûhat û stranekî Mehmed Şêxo. Spas ji bo Ebdulbaqî. Belê. Lê. Çiya bilindin Senavinem sine Sinem sineme Ere devam edin mektubeke beşine Cizira botaş buz bixwîne sine Erê min eger tu nexweşî wes doktorê wes hekîmim sînem sînem sînemê ciwanê Ay ay sînem xweşe Saet xweş. Stop qeraatê botanî.